Ew ne lazim bû artık ji me re. Te ka vê cete jî zelatek me çêkirbe û ê niha ka me gêra ber min bide hev havê ba cem bavê xwe. Dikarî di vê de jî TikTokê vekî. Ya de ne niha piçikî dî bisekine. La werin noka. Ka lê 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 lê. Tamam de ka were vêca. Ez telefona canlı yayına YouTube newlo enfaqe gelekî bêmehşere ya heta em ho çêdikê zanê me ho bixzikî dibê. Werin ez ê bêjim roj baş. Heyat. Tîr e gelekî. Da di saeta xwe bigirê qenca. Halla halla. Neyse ka bisekinin bisekinin. Ez bi camiyayina YouTube hîç nizanim çilo çêdibî çawa çêdibî. Hingî tevlî heva qisûrê nemeyzênin ya. Ev saeteka pêve ne. Camiyayina YouTube gelekî bêmehşerê ya. Ya TikTok û Instagramê zanê yanî hesaniya. Ya YouTube cekî bêmehşerê ya. Heta em ho çê dike em ho bixzikî dibê. Ev saeteka em pêve ne. Kin û nabin çê nabî. Mey Qemera ha halo ya. Ka bêjne me bêjne me win me çilo dibînin. Divê ha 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 divê piçekî wilo bî. Bêje silav Meryem ra Min fêhm nekir nizad got çi. Silav dikarî ji radyayê re silav bikî. Radya. Radya gelek gelek spas min hez kiriye tu li vîdeoyê me dimeyzênê ser çava gelekî spas û heke tu ji min meztirî ez destê te meş dikim heke tu ji min biçûktirî çavê te meş dikim gelekî spas Radya navê te değişike wilo yanî çekî min got qey ne nav e. Ser çava me gelekî spas. Me kêliya dê rîçala xwe kundir şanî me da û û hate gotin û zanê em em şênirîn da hîç yanî şanê me jî çêbû çi bo min got em dixwazê tiştekî bikê û ew tişt xirab bê. Kamera xirab bû li ber me. Yanî camiyayina YouTubeê gelekî bêhişe ya. Ama subhanallah çima ya YouTube ji me re fêde ye di wir de Çê nabî. Vayê TikTok û Instagram ji me re ne gelekî tişk e. Tu wir de çiqa xweşik çê dibî? Ma ev ne Siûd e. Ne Siûd e û modo. Ku Siûd nebe boş e bi Xwedê. Xwedê. Zanî min kizwan anîne cem xwe, gotin çibû gotibû kizwan a çî kim gotibû. Min gotibû kizwana kizwan min gotibû guhîj. Jarê bê me guhîj ku hatine aqlê min. Ev kizwan in kizwan. Vê cizanê min wê rojê li vîdyokeka Kurdî Îranê ne bi navê Xwedê Hingî wilo Me teresiyên dihat ya wilo ji min re çîk hat. Min dît guhîj li çiyakek ew jî vîdyoyê xwe çî ew jî vîdyo youtubçî ne vîdyoya çê dikin. Lê ce pîrekê diçûn guhîj jê ji xwe ne guhîj lê me dîsa aqilê min kete ser guhîja da kizwan. Diçû kizwan jê dikirin kizwan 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 jê dikirin zanê çilo çê dikirin. Min jî gotiye ebeden zê ceribeyim. Kizwan Carê çîk hebûn bangor hebûn bangorê serê bana henî wilo carê ku serê bana herî dikirin ya didûtin me didûtin gunda. Derî dîsa vekir eyê ez ê misare ya we nahêlê xweşik ol ho Subhanallah. Tamam ê serê we nêşênim bangorê serê bana carê hebûn yê li gund mezin bûyî zanî ez wê çim. Carê serê bana bangor dikirin digot da tilopa nekê. Eynî pîrekê bi bangor ser kevirekî ev ev navê ra çiya kiziwan bangor reha lo çêkirin çêkirin heta kirine weke heriyê. Ku kirine weke heriyê kiriye beroşekê de ew heşû bû weke heşûyê. Heşû çi ye? Û ew zanist bê çi. Fêhm nakî. Û navê çiya kire heşû û çaydanek av jî ser tifkê germ kir û birda ser wê heşûyê li bikek xwê jî lê kir û lefxa lefxist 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 heta piçikî wilo wilo piçikî zelal bû û ew ava zelal ha li xwe re kire zerka kire tepsika de û cikek danî û heqa nanê sêlê jî danî û ketine ser de bi pariya û ew nanê sêlê tê de kirî û dixwar zanî çiqas lo ma me ecêb mayî ku eceba xwe yanî ji ber xweşbûnê yan ji ber ku xwarina min fêhm nekir tam olarak. Neyse em gotiye zê libeke xwe vêca yan tabî tu dest çik nîne bangor nîne ez ê di ribotê de No lo bû do bû karê di ribotê de çêkiya. Xişî xiste ola min ji min. Erê Xwedê wê dejmir ji welêt hatine ya xwe ham careke şiyandibûn gotibû her roj sê çar liban xurînî bixwe. Eme hingî hişkin di nanê min wê biwa şikin. Hişkin a karê te ber min herma ya. Subhanallah. Ya ku ez îşekî dikim ev der pê şêrî dibe. Zanî nayê mitfexê gostê peyv tê mitfexê. Bê bi Xwedê. Na bê bi Xwedê eme carê were beyim îş xwe hal ke. Guck mal, ich muss auch auf meinen Körper achten. Ya Rabbi. Karê tu bê dûvê min a. Kahê te deqekê. Ber min behem. Tu le hemû kira av. Mey ku ez şixul im dibêjê mach sauber, aber ich kann nicht beides gleichzeitig machen. Hemû yaxin. Eme hişkin hişkin. Çiye çiye ka bêje? Na na ne Xweş in eme hişkin mon karê xwe. Ne xwe hişkin. Tabii çikî kem jî bûne zû ve hatine ji min re. 4-5 hay çêbû. No xwedê nabû hişkin. Ama mey bi xwedê hemî yax in. Gom ho ha halo mey destê xwe halo dikî. Demekî mey çiqaş saeta insên re qenc in. Hum. Hûn bîn ki ziwan. Kann ich bitte gegrüßt werden? Wie heißt du denn? Zanê guhê me were guhê me li YouTube ya. Wir sind auch auf YouTube live. An live YouTube de ne ji ber ku Wie heißt du? Wie heißt du? Ich sehe nicht, ich sehe nicht. Sag deine Name bitte und dann grüße dir. Roj baş Leyla. Ser çava. Tamam deka em kizwanê xwe dilênin. Çiqa kulturê değişik hene ya. Mesela mesela her insanekî bi şiklekî xwana xwe çêdike û lo tişta zanê û mey ev tiştê berê çilo yanî xwe û li wana xwe bi va tişta diqeda. Ich kann jetzt nichts äh, beantworten. Ja, genau. Deqekê. Tamam. Deka bi cem me kêliya dî rîçala xwe kundir me xwest em şanî wedin. Ji ber ku ji min re yas kiribûn gotibû rîçala te yî kundir gelekî xweş çêbû me me nedî te kire galon da. Tamam hûn ê rîçalan bî rîçalan min jî meyzênin meyzê weke eynkê hûn xwe tê re dibînin hûn dibînin. Mey mey tokçîno mey mey xane hûn qenc nabînin. Tamam mey rîçalan hûn dibînin çiqa xweşik çêbû em dobayê jî xiste ser de. Ha hûn ê dibînin zanî weke helîlê çêbû. Dobayê hemû ketiye nav de mey navayê. Hûn dibînin navayê mey. Hûn dibînin? Çiqa xweş çêbûye. Heyat çêbûye. Tazê niha di galon de jî şanî we de. Deqekê. Ich, ich guck gleich euch. Ich komme gleich. So, Moment. Das ist meine Richard. Ev Richarda min e kundiya. Ha min kiriye vir de. Min kiriye galonekî panîr de. Ji ber ku bi rastî yê min şûşeyî hazir nebûn, min ji xwe re xiste Hawnî dobayê jî dibînin. Meyn dobayê jî. Ha rîçala me. Ha li xwedê ev galon tişi bû me xwariya. Ev du roj sê roj kem dixwin jî. Em dixwin jî ha ev me ev ev çêbû ji nîv kundirî. Das war halbe Kürbis ne? Genau. Ja. Erê nîv kî nîv kundir bû ha ev jê derket ya ha hûn dibînin. Yanî heyat çêbû xwedê. Hûn jî çêkin yê ku kilsawa hebê Hîç xwe netirsên ya nebêm nika bi rastî çala kundir ne wilo qolayî ya. Her pîrek nikarî çêkê bi ho re xira dibê. Carekê bi min re xira bû mesela me bi du cara gelekî rîçala min xweş çêdibê. Zanî çima? Hîç avê hindikî neberdine serî, hingî avê dibexwê. Yanî hûn zanin behrek kundire yek şekir e sê av in. Yanî hûn çi kundirê xwe bipîvin mîsal wek vê pîva kundir yekê şekir Û sêya av. Heta bixine çar jî av. Yanî hûn poşman nabin di vê piçekî meraqe dê wilo. Kundir asina hinek dua jî kar dixwazin bixwin. Wilo go miho qetî dika çêkê. Eme bence bi dobayê bi şerbetayê xweştir çêdibê. Şerbet xweştir e yanî. Tamam. Hewnî bi Xwedê zanê weke helîlê maşila ji Xwedê re çêbûwa. Bînin. Destê min bû demû şiyaw. Te gotê çişêkê. Tiştek te ber devê min da. Zanî îro me fasolî çêkirina me me ji xwe re hevîr stirhaya. Ez ê nanê xwe jî şanî we dim. Me hevîr stirhaya hanî dibînin. Em ê nan çêkin. Ez ê zanî pîdek di pîdê wilo çêkim ku hûn pîdê xwe biware bikin. Heya ez ê çêkim. Tamam bi em got bere bila gilokên xwe berdin piçikekî ji ber ku çiqa hevîr xwe diberdê wil qasînan xweş çêdibî. Min tirş kiriye min pişîr û hêk stirha min hêkek û pişîr stirha min hêkek berdayî hevî tirş xiste hevîrê xwe de û piçik şekir piçik xwê û aha ew bûn stirha hevîrê xwe. Min hîç bi av av neberda serî. Tamam. Li kam galonê xwe dîsa rîvalê em vê qeta xwe bixine cihê min bînin çiqa wek em gotî çiqa xweş çêbûwa. Ema ev kundirê min sankî sohr bû ne spî bû. Û bê xelk dibê hinek dibêjin hîç kundirê sohr rîçal çê nabî benca çê dibê. We min xweşik çêkê benca kilsa min ho go xweşik bijivênê çê dibê bi xwedê. Erê Xwedê. Hawnê dibînin maşila wê weke eynikê ye hûn dibînin hûn xwe tê re dibînin. Do bayê jî meyzêne palihê gelekî xweş çêbûye bi rastî. Roj baş, roj baş gelekî spas. Tamam. Hinek ha avê bigira tu çi dikî? Ya weke min gotî gostê me vê dê di ber me re jêhatî bê. Was? Çi çi? Und like bitte den Livestream, teilt den bitte. Îşê Umut nîne. Îşê Umut heye de îro hefta so sebt û lehde hefta so niye li malê ya. Mut arî te nake. Wallah arî min dikê feqîro saet xweş du hilfst aber nur wenn ich was mache du wirst mehr Lust hast du auch. No bi almanî tam neda fêmkirin neyse egal. Yanî gostê me vir dibê here filan tiştê xwe xilas ke ji ber me daqena tu nekevê baram da. Nayê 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 gost hatim pêjnan kê cih de tê. Dibêje meslekê wî çi ye dibêje. Was machst du als Ausbildung dibêje. Meslekê wî zanê çi ye canim? Meslekê wî mekat metrat mekat met çîk mekatronîk ney. Sag mal. Mekatronik niza allgemein. Ich mach eine Ausbildung als Mechatroniker. Mekatronik. Ja. Ne mekanîka canim. Mekatronik. Meslek den Hı? Trink mal. Nola niha niha Xwedê niha nikarim vexwim yadê van kişin. Saet xweş saet bê ji te re rebî ti derê te pê neêşihin ema. Frisch besser. Nêrê tabî çiqan hû bi xwe çêkê xweş e tabî. Ya go Me şekir mekir tê de nîne. Kane derî dar e dîsa zanê hewakek li Almanya derketiye ka ez dixwazim ti halo carekê Ez ê şanî youtubçiyê xwe jî dim çwa mi go. Na ka ema ez çilo bi qulbên me rexê dî? Hûn dibînin? Was machst du beruflich? Hûn çiqa ji derve îro tavikek derketiye zanî serê keçela dişewitê. Heyata. Ka yemek çi ya xertîkê? Xatikê yemeğimizi göster. Zanî kuru fasulye yapmışız. Şeyli yapmış. Pirzola. Mi pirzola û bi goştê hûr çêkiriye deqekî. Çi nava. Hotel Mama. Dibînin? Kuru fasulye heyat çêbûne. Böyle çok et koydum içine. Bir de şey koydum. Havuç. Havuç. Gêzer ez gêzera dixime fasoliyê xwe de gelekî xweş çêdibin. Hewnê bînin. Tamam. Çêkê dî birincê çêkin, em ê nan çêkin. Û warum das ist tamam okey. Tamam. Kekî me ya Umut nerelisin? Ben? Dibêje biraz daha qaynaması lazım dibêjê abla. Yani? Yani dibêje fasoliyê te nekelîne divê hineke dî bikelî. Yani, das muss ich jetzt. Çika bila şef denemîşkê. Bila şef denemîşkê bê ma rast e xebire û loya. Çavê min bi Xwedê mêzîn e. Anî ez zanim ez hîç naceribênim jî. Ema bi Xwedê bûna helîl. Ez heyra kêlîkî dî şanî we jî dim gom vala kirin. Îde meyzê bê ma canim kelî ne yan na. Canim em ji gundên Sêbînê ne. Du sagst immer gundê Sêbîn, aber die Leute wissen nicht, was das ist. Em ji gundekî Sêbînê ne, gundê me li cem nêzîkê Cizîrê bû. Du musst auch auf Deutsch sagen. Cem Midyadê bû, cem Hezexê bû. Na wela ew der piçikî ji me dûr bûn. Û ez zanê kêliya dî min vîdyokeke Memo wa xistibû da hûn dizanin pîreka Memo li halekî ye. Xwedê Teala saeteke sivik jî bidiye Rebbî û zaroka wa jî salih û helîm kê, dê û bav mezin kê. Ema ema tirkî ştexilî bûn di vîdyoya xwe de. Ya 20 mesaj ji min re hatine gotine çima bi tirkî ştexilîne. Canim benim meyzêne tabî bi xwedê ez ji li qarşê wê me. Hûn dizanin mey vîdyoyên bi xwe hemû kurmancî ne. Ez pêşî önemê dime zimanê diya xwe. Yanî pêşî zimanê diya min e. Dûv re zimanê din e. Ez ne li qarşê zimanê dî hemû em e. Ema min ho çi zimanî zanibê ji min ho re qenc e û min ho nisanek e û min ho bîlgîlî ye û min ho pêşketî ye. Ema Hemû ayaz kiribû, em dibînin qenalê Kurda gelek li welêt hemû bi tirkî ne milyon li wa dimeyzênin. Bêjine wa carê, tişta bêjine wayê dî li wa nemeyzên naxwe wa mezin nekin. Yanî çima Memo û Edîle bi tirkî ştexilîbûn? 20 mesaj ji min re hatine gotine çima niha di Instagramê de. Çima bi tirkî ştexilîne û çima bi tirkî ştexilîne û ji û çiber çi bi tirkî ştexil ya Rabbî. Ê ne dibê belayê newe newe heke tu hatî ser çava bi Xwedê ne ji ber tiştekî ema ya ew hêc gênc in cêhil in yanî tu nikarî wilo tabî kî jî bi Xwedê edîle qenc e yanî bi rastî em bi xwe jê memnûn in yanî hermeteke taze ya û pîreka me mo Xwedê bistirênê ema Tabî kî piçikî jî ji ber ku li wa welatê tirka mezin bûne piçikekî wilo bi tirkî bêhtir diştexilin. Naxwe wela feqîra ew jî yanî gelekî welatparêz in, gelekî însan na diyayê û bavê wê wilo însan ne gelekî baş in. Erê bi Xwedê yanî min xwest ez vê bêjim deqene hûn jî zanibin yanî ne ji ber tiştekî. Erê bi Xwedê hûn dibînin zaten Memo berê bi min re bû me vîdyo çêdikirên bi Xwedê xelkê fêhê dikir bi kurmancî biştexilê min vîdyoyê xwe bi kurmancî çêkirin. Û hewnî dibînin yanî deqene ku cana qisûrên hebin jî yanî me efû kin bi efû tiştê Xwedê kî yanî. Erê bi Xwedê em bûne kotika kemancê. Ya Rabbî. Erê bi Xwedê û ha min xwest ji we re bêjim deqene hûn zanibin. Temam de ka vêca ez ê ez ê gilokeke xwe çêkim hevîrê xwe. İnşallah. Normal min xwest îro ez pîdekekî tileha çêkim. Pîdeyê tileha zanê manayê çi ye Umudo? Zanê kunciyê min ji gundê me hatina. Zanê ka hêza. Yani heute machst du wirklich lecker. Ah bêhna gundê me ji wa tê. Sie sind von meinem Dorf. Ev kuncî zêza reşreşk û kuncî neyê gundê me ne. Erstmal ein Like für meine Mamas Deutschkenntnisse. Erê bi xwe dîza. Ez dixwazim bi Almanî jî ya çima Alman jî me dimeyzênin. Ich will die Deutsche auch verstehen. Ja. Also ja. Û Sag doch nichts. Ev kunciyê gundê me ne. Hewnî dibînin hatine reşreşk û kuncîne zîvî li ser nanê xwe kim. Zerka hêkê ama zanî bê hemdî min min kir û nekir hêka min nav lepê min de nûza çişê hat spîk jî kete nav de. Normal min dixwest zerkê tenê ser hevîrê xwe kim. Ama gelek dibêjin dibêjin mesela cîran nem hene dibêjin em hîç hêkê li ser nan nakin. Penca pîde Ser hêk xwe yanî hêk ser bê xweş a û tu hîç ferq nake ku tu nanî dixwî bi xwe dê hîç te'ma hêkê û mêkê. Temam Umudo ka ez dixwazim em carekê youtubê bênê ser destê min. Ez dixwazim carekê Umut youtube bênê ser destê min Mardînlî misin yox canim em ji gundên Sêbînê ne. Bêjî hûn ji mala gundê Hemo ne? Na em ne ji gundê mala Hemo ne. Em ji gundekî Nisêbînê ji Xanikê ne. Xanik cem Şêhadir bû. Şêhadir Şêhadir ku bû yaw? Wilo tirseqan hebû, gundik hebû li wan nêzîkê gundê me. Girê Mara jî cem me nêzîk bû ya nêzîkî gundê me bû. Girê Mara heta gelek eyn ciyam wa nas jî dikirin. Heman de kar hêviya te me? Ê ne ew xwe ava Anî şoyî Deka were heta firaxekê çoyê 5 lître av xerc dikê deka were xwe diştiradî. Ne deka were. Annem du musst mir das Aber beibringen. du musst, ich will die, die YouTuber sehen. Tam deqekekê bisekinin. Ê ne te were el hêviya te me. Dibêje Nergiz Bolsu selam Meryem abla annem ve teyzem sen gitti hemen mesaj. Niye çima wilo zû diçî? Ich kann çabuk nicht lesen. Selam Meryem abla annem ve teyzem seni bakıyorlar. Almanya'da onlara selam verebilir misin? Yine gitti. Adı Songül ve Melahat. Songül, Melahat, aso got ciya min, got ciya min û Songül û Melahat. Annem ve teyzem. Ha tamam. Songül abla û Son Melahat teyze diyelim mecbur. Yani çünkü bilmiyorum hangisi büyük hangisi küçük. Ellerinizden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Videolarımı takip ediyormuşsunuz. Allah razı olsun. Û de ne kam go bêne? Carekî. Meys. Min xwest ama Anne ama ganz dünn çêneke. Du machst immer dünn. Mach bisschen dick. Tamam, okey. Evê ce no xwedî ez hij nanê zêde qalin nakim. Ez ê piçikekî çik çêkim. Ya tu dîsa dünn çêkî. No no ne dünn e. Tamam dünn dikarê oldu. vêca dikarê vêca deynî. Min xwest gur bibînin ez nanê xwe çilo hevîrê xwe fehm dikim. Tamam. Dafür erstmal ein Like da lassen. Erê wela. Ez dixwazim çekî parmak pîde çêbikim ama tamam. Ez dixwazim piçikî neqalin bê vê neqlê. Weke nanê şikevaz dixwazim çêkim. Tamam. Okey. Ka vêce kunciyê min jî piçikekî. We dît nanê min. Aslında me ev nan çêkiribû, me nanê sîrê pê çêkiribû. Memonun oğlu oluyor mutlu musunuz? Ê tabî canim. Xwedê Teala bence oğlan qız bence farqê dilmiyo. Ber Salih û Helîm bê. Anî o yüzden yanî kîjan bê Xwedê Teala ji wan re bistirênê Rebî û bi xêr û silamet bê û zarokê her kesî jî Xwedê Teala wa bistirênê. Erê wela. Keçik nebê miho dibê çima kurik nînin. Kurik nebin miho dibê çima keçik nînin. Mesela keçikê min nînin ez dibêjim çima keçik nînin. Niha keçik bane zî bê çima kurik nînin. Ê tabî her du behr jî cana Xwedê Teala dikê qismetê insana. Her du behrê wa hene. Tamam deka kunciyê min jî ser ka. Ama Jetzt kommt Sesam und Schwarzkümmel drauf. Lêke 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 xwe netirsêne. Bila ser maşallah wek Xwedê Remezanê bol bol bextî. Tu şike ser. Anê basa. Name te çima nîvê wê tenê doranên jî çêke yadê. Tamam. Çike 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 hawlo. Wah destê te sax bê min xwest nanek yok lo û kekeyî şikeva çê bibê min nexwestî weka qalin bê. Hêdîka hêdîka. Çike dîha vê anişkê. Ev qadirên bûne kuncî hingî bela kirin. Tamam ez dixwazim bol bol kunciya lêkim. Yanî ji kunciya divê bila nan xuya nekê. Anne, Ja. das ist zu viel. Das ist nicht zu viel. Ich mag so. Tamam. Deka vê tepsîna me. Dayna. Keçika ya te ya. Umut keçika me ya. Maşallah wallah ya û yê Umut ya Umut bikê yê pê xerqê ji xwe re. Pîreka te maşallah gelekî şansî Ez naxwazim pîrek. Ma Ich yê ku will. dibê ez naxwazim asıl ew dixwazim. Serî kêm nû te. Ma tê wilo bî. He. Nanê min hûn dînin çiqa xweşik çêbû. Yemek, yemek, yemekte ne var? Yemekte kuru var. Kuru fasulye var. Hem de biz pirzolalı yaptık valla. Ve pide var. Pide var bir de pirinç pilavı birazdan yapacağız. Dekane fırnan veka. Yani mvekiriya ama geşte piçki. Fırna xwe sinciran diya. Ser 200 û ser 200 û em ê pîdê xwe xinê. Tamam. Okey. Normalde min îro helbesta xwe hazir kiribû ji we re bixwînim. Ama bi Xwedê ez îro vala nebûm. Yanî hazir e hêviya we ye heta careke dî înşallah. Ez niha ez vele nikarim bixwînim naxwezî ji we re xwînim. Tamam Mudo. Dekane min dixwest got vê ca tu ji me re ez zelatekê çêkim yan tu çêkî? Ez zelatê çênakim. Zanê ez ê çi xwim? Ez ê racima pîvaz, ez ê şikênim û ez ê wilo xwim. Ê baş e wela Metîn Acar jî maşallah wilo gelek pîvaz a tev û qaşûla dixwê Kannst du für uns singen? Also ich habe schon mal im YouTube, meine YouTube-Kanal gesungen, aber ihr guckt viele nicht in meine YouTube-Kanal. Ihr müsst auf unseren YouTube-Kanal gehen. Genau. Also wenn ihr wirklich meine bixwe û dîlokêm bibîn dîlokêm gelek hene YouTube kanalam da ama yanî herine ser wê dê tabî hemû vîdeo gelek çêbûne divê hûn bi ser wa ve bibin nêzîkê 400 vîdeoyê me çêbûye di YouTubeê da na 400 çêbûye 400 ya haben wir 400 Und like bitte, liken, liken, liken. Erê bi Xwedê û ji ber wilo daqine hûn zanibin Helbestê me hene, dîlok hene, xwarin heye, em ji xwe re diştexilin. Yanî hemû tişt hene. Herine ser YouTube qenala me bi xêra xwe dûr de esil desteka xwe bidine me û duê dê de qenala me yî rastî pêşî YouTube e. Ji ber ku em dûr de bi rastî pera distênin. Em em zadî dî de ew îşeke me xwe pê kiriye em îş dikin. Erê bi Xwedê. Û Nermîn tu çûyî ku dê? Donda bûyî keçî. Min guharê xwe yê dêrî îro kirine guhê xwe de. Hewnê dibînin. Min guharê xwe ji Bielefeldê kirîbûn. Das ist von Bielefeld habe ich gekauft. Ser çava, ser çava. Ser çava. Ser çava gelekî spas. Saeta we xweş rebî. Zarok gelekî li me dimeyzênin dengê xwe ji min re yas dikin û bi xwedê ji me re gelekî wilo ez zanim ez digihime kê dibê xaltîkê wê rojê navê çi ya Ehleke va cîrana digo bi qedrê xwedê keça me dibê digo keça min ji teelim ye şev re dibêje roj baş. Nola ne guharê ereba ye. Em bêjin guharê dêrî. Guharê ereba ye no bi xwedê. Ji roja tê bîra min ez zarok bûm ev guhar meşhûr in heta niha. Moda wan a çê mesela ji pîrekê kurd kurda gelekî hijva guhara dikin. Dibêje vî hübsch toya wegen die Ungefähr, erê wela toya bûn law, yanî piçekî. Toya bûn tabî. Zêrker hene yê Kurdaya li Bîlefeltê ha min ji wî kirîbû. Erê Xwedê yê Kurda hene. Ser çava kaka spas Dankeschön. Erê Xwedê. Kêfa min tî jî tê ji guharê dêrî re. Hê hingav ez bûme bûk bîle me dikam yekî min kirîbû ema ew piçûçik bû. Gelekî piçûçik bû ew yê destê mezin e. Erê bi Xwedê. Yanî berî bi sih salî ez zewcî me. Not û siya zewcî me ka hesêb bikin hingî ev guhar meyzê ez bûk bûm min ew xwest yanî me dika min ji mir kirî. Demekî Piştî bi sih salî hûn dibînin îro jî hene û çiqa xweşikên û dibînê pîrekê kurda gelekî hijwar dikin. Tradisyonel in yanî wilo bi rastî. Yanî kultura me de yanî navê wa heye, çişka wa heye. Mutter gekauft vor vier Jahre 800 Euro. Erê genau, min jî, min jî wilo kir, min jî ungefähr wilo kirî. Ich hab auch vor vier, fünf Jahre gekauft. Rast e. Sedat bêje nêrelî sin abla em min ji gundên Sêbînê ne canim. Em ji gundên Sêbînê ne. Çava. Gelekî spas. Û Na Em min fêhm nekir niza bi Xwedê kaka ye navê Yaman tu dibêjî? Ew çi ya? Min fêhm nekir. Min tiştek fêhm nekir niza te got çi? Niza te got çi? De ka vê giloka xwe hevîr jî çêkin heta wilo. Heta nanê me jî çê bibê. Geleka ji min re yas kiribû di Instagramê de gotibû xaltîkê em dixwazin tu hê bêhtir vîdeoya çêkî. Xwedê zanê keka min ê ez dixwazim çêkim vîdeoya ema tenê problemek heye. Ez tenê nikarim diva bê yek min bigirî xwarinê gom ho giran çêkî divê yek min ho bigirî tu nikarî ne weke wayê şihilin tu deqekekê bê ha ez qutkê û wekê Instagram wayê şinêl dibêjine wa em ne ji wa çê dikin ji ber wilo zehmet e Umûd ez dixwazim go Umûd bêhtir aqlî bikevê ser xwendinayî de xwendina xwe xilas kê pêşî ji ber lo ew alî min dikê feqîro ê ancix sebt û lehda em vala dibin xwedê sebt û lehda jî em nema ard gih mezî çîkek heye gih dawetek heye gih tiştek heye yanî di wir piçikî jî em vala nabin. Naxwe wallah me dixwest ku em em jî em jî dixwazin ku em gelek car gelek vîdeoya çêkin ame vê kêlîkê bi xwedê ancax halo diqedihê ame gelekî sipas saeta we xweş û li me dimeyzênên we desteka xwe ji me qut nekê rehme li dê bavê we tev da erê wallah û kêfan tê bi rastî axleb jî diyê me ye kurd wesfê min didin saeta we xweş rebî destê we maç dikim. Erê wella. Gelek dibêjine Meryem xwezî tu cîrana me bana. Çiqas însaneke tazeyî saet xweş rebî werîn yê bixwazê bê cîrana me ber werî. Tamam. Xwest weke min gotî go îro nanê min tenik bê biçekî min naxwe nexwest weke pîdê Remezanê. Me pîdê Remezanê jî çêkirine di youtuba xwe de gelekî xweş çêbûbûn. Tamam ama min xwest îro ev weke bi fasoliya wilo piçikekî nanê şikeva xweş e. Min xwest ku îro ez yê piçekî zirav çêkim. Destê xwe bişom bêca. Xilas nanê min. Tamam. Geleka ji min re yaz kiribû gotibû gotibû çiqa kundirê te rîçara te xweşik derketiya ema kilsa me nîne. Zanê îro hûn li Almanya yê ku li Almanya tabî ez ji ber ku li Almanya me zê ser Almanya bêjim. Îro li Almanya kils peyde dibê, dikanê ereba axleb peyde dibê û qafê Almana jî li baw markê wa hene yanî herin dibêjinê de kalk heya ya dokme û lo di kîska de ya. Tabî qenc bê ne qenc bê bi xwedê min ji wa da nekiriya ema bi xwedê ya me metka me anîbû ji welêt ji min re ya welêt maşele yek û yek a. Zanê kiribû kevir kundirê min çiqa xweşik çêkiribû. Erê bi Xwedê û ji ber wilo bi rastî ya welêt tiştê welêt tabî hemû ji ber goyê organîk in yanî yê doxal in tabî weke min ez jî doxal im xweş in yanî bi rastî tehma wa heye. Heta me pîdê Remezanê çêkiriye me erfa navê xwe bi kunciya li ser daniye lê meyzên çiqa xweşik çêbûwa nanê me. Tamam. Okey. Ev jî xilas besa. Neyse bînin nanê me çi xweşik çêbû. Weke em gotî îşallah weke dilê min zirav çêbibî. Min nexwest îro qalin çêkim. Tamam xwedî heyat çêbûwe. Okey. Halla halla. Sankî firna min û Mudo girtiye. Ka deqekê bisekinin. Ha tamam nû çêbû. Tamam okey. Tamam. Heta çendeka yaz kiribû gotibû xatikê ma tirî çala kundir nafiroşî. Ya min got wallah feqîra belkî jî marê we tê min bi xwedê ne ji ber tiştekî ema ya carekê xwe lê bi qelbê bi xwedê ne zehmet e niha gelek dibê qey zehmet e. Bi xwedê zanî ez wê roja min çêkirî ji îşat bûm. Me anî vêga me heme cih de sê kevçî kilsî xwe xistine zer legenekê min av berda ser min zelile heta zelilî min kundirê xwe hûr kir û min ew ava zelilî berda ser kundirê xwe min danî barqonê heta roja dî roja dî aha min pêşeş av lê kirin û min lê gir kir yanî tiştekî wê nîne yanî zehmet bû navê û tişkayê nakê ha belê wela ewe divê hûn li ber bin hûn dîqat bikin melûma hûn guhdarê wê bin. Yanî ji ber wilo tiştekî wê tiştî nîne yanî wilo zehmet bûna wê. Lê belê bi rastî her însan nikarê wê rîçalê çêkê. Mesela min jî cara pêşî bi xwedê min ji metka min pirsî ji ber ku diya Zekî metka min yanî xeswa min metka min e. Min di heyata xwe de nedîtibûn hineka gund. Ez zarok bûm ji ber ku ji gund derketim nedihate bîra min. Tenê min navê yê bihîstibû. Min ji metka xwe pirsî, ber ku metka min bi rastî di wê wî gundî de tiştê wê yê şîranî hemû meşhûr bûn. Dims çêdikir, rîçal çêdikirin. Ji ber lo Zekî Golê ji ciya min pirsa. Rabû min gote metka xwe, min got metkê rîçala kundir çilo çêdibê, mey bi dev bi navê Xwedê di telefonê de ji min got. Got halo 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 çêke bi navê Xwedê min wilo çêkir zanê heyat çêbû. Ez wilo me goyekî tiştek got serê min de qeyd dibê. Erê Xwedê ewro ewro ew tarîfa bû tarîfa me û bi Xwedê çê dikim û û yanî erê bi Xwedê. Yanî ma ne baş e çiqa min ho meyzênê min ho bibînê qenca. Erê bi Xwedê. Min xwarin hîç nizanîbû wexta ez jî ez jî hatime Almanya. Ez zarok bûm ji ber ku Xwedê ez hemû vir û wir elmî me. Ku min ho meraqa min ho li ser hebê û min ho û ez wilo meîşê min jî û xwarina min jî ez xwe têşênim. Hevaleke min a Alman heye û nas dikin Lîza. Dayim dibêje dibêje Meryem tu xwe têş yani dibêje îşê te hemû helal e dibêje tu xwe têşênî. Xwedê îşê xwe de jî wilo me hinek hene hîç xwe nayêşênin ya navê Xwedê asna Siûdayê wilo bêhtir heye. Ama bila Siûda me nebê berem ne wilo bin. Em xwe têşênin ez xwarinê jî îşê min bê yê xelkê bê ez xwe têşênim. Ez dibê bere hel yanî ez nika sere sere bikim wê îşî. Diva bê ez ebeden ji kokê xwe şik çêkim. Xwedê carekê memo bi min re hatibû mala Lîza ciya wê rehmet kir. Ciyayê rehmet kir feqîrê Diyayê mir îxtiyar bû. Vê ca rabû gote min got meyre min got çe got bi Xwedê divabê tu memo werine aliyê min em ê xanê diya min vala kin. Neyse em çûn. Em çûn wela ez û Umut û Memo em çûn. Hingî Memo li cem min bû. Em çûn Xwedê rabû wey wey hasil serê we nêşînim me Me ji xwe re me xaniyê axir me arî wê nakê me paqiş kir û me hemû firaxê diyayê derxistin û axir pê çi gote me me kir. Fîcet gote min digot Meyrem got çi qet nak dêhnê xwe daye me me û me dêhnê xwe dine insana ya ferza min ho nizanî. Insan leptayî belî ye. Eyn got deh deqa werê malata tê wî insanî nas kî kî çilo ya. Rabû got Meyrem got çi got Memo jî got eynî weke te ye min got ça digot ew digot Memo digot ew jî weke te yanî xwe têşênê digot yanî îşî paqij e xweşik e. Erê bi Xwedê. Min got Meyzêne çilo dêhnê xwe daye Memo. Demekî însan dêhnê xwe dine hevdu yan ji ber lo xelk dêhnê xwe didê we jî daqene hûn dizanibin dine min jî dine we jî yanî wey ji xwe hebin yanî. Erê bi Xwedê. Ji ber ku ne gerek miho wesfê xwe bidê, gerek xelk wesfê miho bidê. Niha heta sibe ez bê wela ez qenc im û xwarina min xweş e û ew ez niza çi paqij im. Boş e. Gerek win bêjine min ne ez bêjime xwe. Erê bi Xwedê biçe ji ber wilo. Yanî min ji hingî ve bi Xwedê û bi Xwedê de meyzêne Memo neberda arî Memo kir wê meslek ji Memo re dî kir go Memo mal yanî piçekî Wê bi gelek îşê memo hal kirên yanî saetayê xweş re bî. Wexta dîtibayekî tembel e bi kêrî xwe nayê, bi xwedê wê jî bê o serê min jê nayê jî. Dinya me wilo ye, min ka bê welah ne wilo ye. Çiqa însan bi kêrî xwe werin kêfa te tê ji wa re tu jî dixwazî arî wa bikî. Erê bi xwedê wiha wilo welah. Îro sornek di firna min de ye min fêhm nekir ez nasim cirê îyî wî. Erê bi Xwedê. Û aslında Umudo hat hat yanî gotibû em ê em ê Suza min em ê tev de şitexilin hat bînê meyzê ne çû niha ji min qerha de ka fasoliyê xwe jî şanî we dim. Min dibînin? Fasoliyê min heyat çêbûne. Em hiş zarokê me hiş fasoliya dikin. Rihê umûd dua de ye. Her roj çêkim ez ê bima çêkê favî bi fasoliya çêkim. Erê Xwedê. Asne cîrana mîro go ka Meryem hewa xweş e wera qeşa îro şevî dî ketbû maşil ji Xwedê re vê sibên rabûn erdê sipî dikir. Go ka em herin ji xwe re bigerin ji xwe bimeşin yanî. Min got bi Xwedê xatîkê hîç serê min nevalayê. Got çima? Min got bi Xwedê ez ê vîdeo çêkim ew min hevîr stirhaya. Fasoliyê min ê girin ez nika. Got de ka were bi qedrê Xwedê mê nîv saetê mênin min got no bi Xwedê ez nikarim. Dibêje Vallah abla sohbetîn çok güzel dibêje. Hast du verstanden sohbet çiya? Çiya? Bêje. Ich muss noch mal probieren. Ê çê û ê bêzê fasoliyê te probîrin kim. Te şon î du hast vier mal probiert. Îsiyes gayet. Anne kabusar. Çiya? Êşek. Çima tu viya diya xwe nakî? Ka bêje. Wê çê û ê bêzê probîrin kim. Yanî bêzê xwe Ya Rabbî. Dibêje ben di Almanya dayim Hamburg. Silav û rêz ji vê dê heta bi nava Hamburgê. Me Hamburg dîtiye acaba? Em hatine gelek bajarê Elmanya. Ama Hamburg weiß ich nicht. Nalo, kam Rock gehanna Hamburg. Dann werde ich mit meiner Mutter zur Reeperbahn gehen. Am Ende çina wê penî. Aso ew li wir e ha aso. Penîkek li wir e belkî we bihîstiye yeka meşhûr e. Ew hemû pena û junkies wir. Yanî yê sikaka û axleb diçine wê. Ew ganze Straße wir hemû çîkin. Mehela wir. Bêje mehela wir, sikaka wir. Ya yanî hemû cihê pîs in û. Yanî feqîr e halo yanî ji ber ku li sikakanê divexwin yê wilo ne erê. Vêca rêvêkek li wê de ya penîkek Gelekî meşhûr e Umut daîm bêjin bê ilih mê çi ne wê dê kuro min got o derderî wilo ne li derba me ne biyax min nakê. Belkî wî jî bihî belkî nû hatiye feqîro nizanî. Erê û erê bi xwedê. De ka vê cenem dixwest bi ber wa re jî ez hem ji xwe re diştexilim hem dixwest zelata xwe jî çêkim. Das ist jetzt dritte Mal, ob du sagst, ich probier, ich hab noch nie Fasoli probiert. Ja, musst du aber. Ich muss aber nicht, weil meinem Auge ist da Ez hij wilo nakim, ez hij wî ededata piçikî nakim. Ya, tu birçî bê bê yadî ez birçî me ka zê hinekî xwe rû kim. Nên du weiß cavê min birçî me. Oo. Erê bi Xwedê, abla kannst du Dubai Schokolade machen? Wir haben schon mal Nein. Dubai Ach so, me ya Ich kann diese Schokolade nicht mehr sehen. Ehrlich. Aslında ya ez jî tiştekî bêjime we. Aslında bi Xwedê ez jî di nav de me ji xwe jî dixime nav de. Tiştê xelkê bi me şêrîn in. Em ekstra yanî çi mana Dubai çiqolatê yekî li welêt aslında çiqa manayê hebû da yê fêhm kê. Çizanê çilo kiribû. Herî çêkiribû. Geya jî çinîbû kiribû nava wê heriyê digo ha ji we re va Dubai yanî henekê xwe pê kiribû. Em însan çilo ne got tiştek derdikeve em hemû ka ew wilo hûn wî tiştî meşhûr dikin hûn çîk dikin. Aslında ez jî poşman bûm pişt re got min çêkir. Ama îşte yanî însan hemû wilo li we hatiye tu nikarî tiştekî bikî yanî xwedî tiştê me kurda wilo me me wilo meşhûr kiribane û me tişt kiribane. Erê bi xwedê ji ber wilo ji min re artix ne gelekî çîk e yanî çêkim çênekim. Min çêkiribû çoma aslında ya kêk ya me ya pasta yanî şiklê pastê me çêkiribû. No no nanê min neşewtî çavê min lê ye cane ma hûn hûn di heyatê de nikarin serê min ji rê bibin. Guhekî min li we ye yek li wir e. Erê bi xwedê. Dibêje madem Kürtsün neden Kürt, Türkçe kelimeleri kullanıyorsun? Ha. Canım benim. En azından min xwe winda nekiriye, min Kurdiya xwe winda nekiriye. Ev sih û du sala saet 32 senedir Almanya'dayım. Türkçeyi de konuşuyorum, Kürtçeyi de, Almanî jî. Ama Em ji ber ku li wî welatî mezin bûne, wekî hûn hinekî xeber ne Tirkiyê de kurmanciya me derkeve. Ew nayê wê manî ku em neştexilin, em kurmanciya xwe neştexilin û em bînin Xwedê gelek li welêt bûne hemû zarokê ya bîle bi Tirkî diştexilin. Yanî ji ber wilo ez memnûn im bence ji kurmanciya xwe, bence xwezî her kes xwe miştexilîbane. Was ist alles in deine Teig dibêje Xaltîkê. Xwedê can bikişî ji siha me hîç av nebada hevîrê xwe. Min hêvek xistiyê, hevîrtirş xistiyê û min libek xwê û libek şekir xistiyê, aha min bûyî stirha hevîrê xwe. Ez daîm ha belê rûn, rûnê malê jî min hinek rûnê malê jî weke du kevçî xwarê jî min rûn xistiyê da. Û zanî heyat çê dibê ev nan gelekî xweş çê dibê. Qazê niha nanê xwe şanî we dim bibînin bê ma çilo ye. Demek Tabii tarifê pîdê min gelek hene di YouTubeê de heke hûn bixwazin bawer kin mezînin manakê bibînin çilo ne. Wê nanê çê ne ku ev çikî noch bisschen noch bisschen çikî çikî. Ser çava gelekî spas. Çavê lara maç dikim. Ema mesajê min ê youtube dernakevin niza çima ez wana heta nez pêlêkim dernakevin min fêhm nekim niza çima. Erê bi Xwedê însan wilo ne ya wilo biçekî tiştê însana bi me şêrîn in mesela. Mesela min jî elorik em ez sîrik çê dikim zekî lo sîrik ji welêt anîbû. Goro min digot ez çê digot no yê yê wê dê xweştir e digot yê wir xweştir e. Navê Xwedê hal bikê min meyza ferqayê min û wir nebû. Erê bi Xwedê. Yanî em hemû wilo ne. Ez ne li qarşê zimana me, ez bi hemû zimana jî ez dixwazim biştixlim û zanibim ji ber ku çiqa mirov bi zimana zanibê mirov li qasî pêşketiya, mirov zaneya ya mirovetiya hayekî jê xwe tênê û were ew jî vîdeoyê me bibin ew jî me fêhm bibin ji ber lo ez ne qarşana da qenem zanibin siyasetê naxim ez di vîdeoyê xwe de û qenalê li ser xwarinê ne û ser tiştê wilo ne yê govar pirsa ji min bikê ber bikê wekî dî jî dîsa jî çavê te maç dikim saet xweş ji bo na mesaja te ez naxebîtim tiştek nabê xem nîne. Tabii fikrê her kesî ji her kesî re ye canim eyola û Rexekî nanê min spî ma yek yek sor. Neyse çikekî vî rexî jî xirêda. Umut hindik ayara tiştan leyîst. Bila çikî ev rex jî çê bibe. Nûka ez hij nanê qelandî gelekî nakim. Ez dixwazim nan çikî spî be. Ez hij nanê çikî sibhan hij tiştê ez hij tiştê gelekî qelandî û sorkirî nakim. Belê tiştin hene divabê wilo qelandî xweş in ema ez hij tiştê pertî wilo nakim. Mesela cîranan qursika çê dikê yanî sewkê eydê go çê dikê wa pirtênê. Fîçe carna got çima wê dê ê zelal dideynê ber min. Dibêjî meyla min zanim tu hij wana nakê tu hij va dikê. Erê bi Xwedê ez hij tiştê gelekî şewtî nakim. Divê tiştê min hemû piçikî wilo çîk min zelal bin. Yanî canim erê fêhm dikê madem hûn fêhm dikin çima hûn ji min dipirsin. Yanî dîsa jî hemdila kurmanciyan beca super e. Ka hemû weke min kurmancî biştexilin. Ka bê mayê çilo maşallah ji Xwedê re zimanê me bê bilbil. Yanî beca kurmanciyan gora ku zor qasî xerîbiyê me û zivê qasî zarokîtî ji Xwedê derketime. Yanî beca kurmanciyan gelekî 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 xweş e. Xwedê û mesela yekê di vê de ya ya ya. Cewabê bidim ez çima cilê xweşik xwe nakim. Min jî min got canim min got me me çi insan dîtin li ser wa kiras nînin me çi kiras dîtin nava wa de insan nînin. Vêca min piçekî piçikî ne min bi halo weke niha gotibû, min gotibû me nîce insan dîtin di nava wa de ser wa kiras nînin, me nîce kiras dîtin di nava wa de insan nîn. Vêca digo xaltîkê te te digo te hemû tirkî nikiriye di nava wê de. Vêca ha niha va min bi kurmancî jî got bi rastî xebera wê yanî cana ez jî wilo piçekî hey ji xwe namênim. Ema ya rastî zanê çi ye? Min gelek insan dîtin, ne min çi kiras dîtin di nava de insan nînin, min çi insan dîtin ser wa kiras nînin. Ya rastî ev e. Yanî ha min niha rastî got. Erê Xwedê. Ha nanê min super. Piçikî qeleha me ne weke dimê piçikî ema heyata ber piçikî sar bibî. Bila sar bibî. Ber sar bibî. Xwazim pêşî şanî ama ber sar bibî dê şanî wedim piçikî xwedîkî. Ji ber ku niha gelekî germ e. Okey. De ka ez nanê xwe yê dî jî bixime tepsîna xwe de. Mis. Tamam. Tamam. Teşekkür ederim canım. Serçava gelekî spas. Yê hijmekê li ber hal û hijmekê, yê hijme jî nekir ber qenala me ne yanî wexta em ne li gora serê wa bin û yanî gayet ez niha insaneke wilo me wexta kêfa min newê ji qenal nare ya de fikrê min ji serê min ji hineka nebirê ez xwedê ha halo dikim ser wa diçim. Ya hûn jî wilo bikin wexta yanî yekî çê dibê yanî gelek hijme nekin jî nabê mesela miho zêr jî bê yê hijme ho nekin hene. Ji ber wilo em zêrê zer jî bê qisûra qisûr li te têne dan ji ber wilo hîç sore nîne yanî xem nîne dîse jî xwedê em dizanin jî ku gelekî ji 80% ya di yan notî hingî însana hijme kir ji me bawer kirin saeta xweş re bî û gelek gelek sipas û bi rastî em gelekî ji we memnûn in saet xweş re bî. Dibêje keşke her kes senin gibi doğal olsaydı xaltîkê Meryem dibêje. Şahî ser çava yanî ya ez halo me tabî ne li qarşê wayî go Wekî dî jî bin em ev in yê hijme kir wek em gotî bile halo hijmekî yê hijme jî nekir esil ew in ew ji xwe re çêtir zanin. Dibêje ich mag sie sehr gelekî spas saet xweş roj baş ser çava Arîn gelekî spas. Erê wela yanî wilo ya mesela niha ez jî hema ez gele ez hij her kesî nakim. Ji ber wilo min nabê bere her kes hijme bike ya me mirov çi kilo ji hevdû re saygiyê didê hevdû em wilo hevdû naşikênê em emekekî didin em îşekî dikin di vê youtube qenala xwe de Xwedê heta ji min tê me tiştekî pîs şanî we nedaya er her tiştê ku hûn ji min bielimine tişta ji dibêjime we me helbestê min jî bi Xwedê mane di wa de hene ser tişka dinyayê ne. Ez ji we re bêjim xwarinê min jî wilo, ştexaliyê min jî wilo, gîma min jî wilo, cilê min jî wilo. Yanî tiştekî ku hûn ji min bieliminen tiştên ne baş nînin. Her em ez dixwazim tiştê baş û wê weke berê wê weke welêt û û em dixwazin ku zarokê niha jî ev nesîla nû dirabê em dixwazin ew jî wilo weke me bielimên û û ji me tişta fêhm kin û bielm. Xwedê gelek dibêjin xaltîkê em vîdeoyê te divekin zarokê me ji xwe re li wa dimeyzên neelmîne kurmancî. Saet xweş rebî. Wexta hûn ê tiştin tiştê boş meyzênin bal tiştê boş nemeyzênin carê li vîdeoyê me meyzênin. Ji xwe re me dielimine tiştna. Ya vîdeonin hene bi navê Xwedê tenê têne ber qemera halê xwe dihejênin. Milyon li wa dimeyzênin yaw subhanallah. Bi rastî însan ne baş bûne zanî çima? Hemû destekê dinê yê wilo. Yê wilo mezin û yê wilo mezin dikin. Ji bi îdeyê weke me dibêne li paşê qenalê me. Nebê û newlo bi navê Xwedê wilo ye. Têne ber qemera ez dibêjime wa sê kîlo derman xwe dixin, hem xwe hemra û bodra dikin. Yaw heyf li wa Rebbê min me neheslênê wa Rebbê min wa ji me dûr bêxê yanî Xwedê Teala me ji wa dûr bêxê û me xwe neheslênê wa bere em halo bin bila qenala me mezin nebê yanî em ev in Xwedê malê me ev e. Teşekkür ederim Gulay ser çava canim gelekî spas. Ne wilo ye Gulay ka bêj bi Xwedê ez zanim tu ji min re te ez nas kirim na saet xweş re bî. An bi sie habe recht. Wallah ich, ich sag immer Wahrheit. Ez bi rastî dibêjim ya tiştekî boş nabêjim. Teşekkürê cerim veciya yanî evet ya. Biz Kurd kadınları em pîrekê kurmanca gelekî hijva guhara dikin. Ev tabî wilo nîşaneke ji me re wilo. Yanî carê bûka bê guharê dêrî nebû yanî neçû bûk. Digot ez guharê dêrî dixwazim, gozêr dixwestin. Erê Xwedê. Çima wilo bû min fêhm nekir. Vê ceb Xwedê yanî ji ber wilo em tiştekî dî nabêjin ya dinya wilo bûye ama îm îm. Ben bîra ez piçikekî nexweş ketibûm Xwedê heftiya çûyî ez nerehet bûm ama niha elhemdulillah dîsa em baş bûn û ji îro pê de dîsa me vîdeoyê xwe dewam kin me vê heftiyê vîdeo çênekirin bi rastî ez gelekî vê şewbe ha ketim û mû tespê êxistim zanê e nakevim nakevim lê goz dikevim yanî herê bi Xwedê. Û me ji xwe rîçala kundir jî çêkir û belkî yê go nû ket binê da me rîçala xwe şanî we da kamê dîse şanî we din me galonê ji ber go li ber destê min a galonê min hemû a gotibû ma te rîçala xwe xiste ku de a me xiste galon de ha nî bî ha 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 dobayî heta bi nîviya dobayî me çilo çilo weke eynikê diberiqînê dibînî nava galon de. Û şevî di cîranan hatibûn gotê ka bi ceribîne. Digot digot bi Xwedê digot çiqa Meryem ji destê te sax bî. Digot çiqa xweş çêbû. Ama min hîç vê neqê tiştek ji kundirê xwe fêm nekir. Spî bû, sor bû ev kundir ama çiqa heyat çêbû. Ya muhîm ew e xweş çêbû. Ha hûn ê dibînin. Çi hûn xwe tê re dibînin hûn dibînin? Weke eynavayê jî çi do bûwe bi Xwedê maşallah ji Xwedê re hawnî dibînin. Hûn çetel dibînin tê re min çetel xuya dike. Yanî taxin em zanibin tiştên bo şanî we nadim yanî ê ku nexweş çê nebin çi nebin. Xwedê xira xanêm xira jî bine şanî we didim. Heta îro me vîdyokeke xwe xira nekiriye. Xwana me bişewtê neşewtê çê bibê em hemûyî wilo şanî we didim. Em doxan ji ber ku em bêjin çilo çê bibê wilo şanî we ev. Nanê me hevîşî çêbûye. Û Mudro çûye ev tefsîr ji min re piştêrin kiriye. Piştêrin kiriye gotiye xezanê çi ye hingî giran e weke kevirek ye. Weke eyn weke dibêjinê dokum tava. Dokum in dokum çi ye ew kurmancî? Yanî çi ne ya ew? Wilo weke kevir e. Min wiha li ser hewaxaziya xwe deynê dikarî tişta tê de biqelênî. Rastiya sima qenc a. Mala wî ava wî ji min re xwedî şîrîn kiriye. Dibêje was kochen Sie heute dibêje. Dibêje was kochen Sie heute? Wir Ja. oder sie kocht Bohneneintopf. Şanî wa da heta tiştê xwe yê zelatê derxin. Ka nanê te? Êna hê de nanê niha neşikêne heta hê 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 germa. Bila nerm bibe piçkî yanî çikî bila bila muss weich werden. Kolay ya. Tamam. Zanê pîdê min heyat çêbû. Alê rastî te dû çê. No no xwedê zanê kumot înan kî înan a cêm hemû jêde ketin ew çima min fêhm nekiriya ew. Çi xweş çêbû. Ka bişkêne ji wan re. Zanê pîdê me heyat çend beriqênê ji ber ku zanê çima weil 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 wir haben me rûn xistiyê de go me gon rûn bikine nên halo nerm weka pembû çêdibê. Vielen vielen Dank Sos. Danke für deine Unterstützung. Was? Bêjî çi? Bêjî Hi Umut Grüße an euch, schaue euch sehr gerne zu. Ser çava gelekî spas dan kişon hawin nanê me jî halo çêbû hawin bînin heyat çêbû zanê weka Ez baş im, weka Dankeschön. hevrîşim çêbûa. Ka bişkêne. Ne germ e germ e germ e. Deka haşta xatekî. Deka ha were vir were vir vêce bixwe haşta re. Weke kuchen çêbû. Heyat çêbû dibê ma weke kuchen e. Zanê super çêbû. Tamam. Hawnê dibîn me çiqa xweş çê bi heyat çê bû. Te digot zirav e min ne me min dixwest hê ziravtir çê bê hat ji ber ku werimî çikî çik bû. Zanî vî girayî zanî çi anî bîra min tirmeymûn anî bîra min. Eynî carê mane min di videoya xwe de gotibû tirmeymûn kun hemû kenî bûn ji min re yas kiribûn. Digot ma xaltîkê tirmeymûn çi ye. Carê tê bîra min Umudo me dan çê dikir dan. Ku me dan çê dikir geyakekî eynî weke vî li ber çema çê dibû. Li ber çema çê dibû vê cewlo piçekî tirş bû. Ciya min digot herin tak tirmeymûnkî me bên dan bixine nav danê xwe de. Em diçûn heta li vir jî heye tirmeymûnk ama min hîç ya Elmanya jê nekiriya. Ber ku hingî sew me dua da re çin ya diherimênin û ev geya vê ca eynî weke tirmeymûnkê yanî lev dixelitê. Hewnî dibînin ama tabî ne tirmeymûnka nafûka zelatê mod dikirê mod dixwî. Û li vê dê ew kî bû carekê digo digo winê bi geyana mirin hûn çilo jev nas dikin. Zanî ez geya min bi xwedê ziweleyt weke min gotî ez zû be der jî ketime ez zarok bûm. Eyn 100 metreyî ez pîçolkê, strîzekê, ginê berê, ez ji we re bêjim tolikê, tûzikê, havê navê çi tirmeymûnkê, yanî hemû ev gwîrizê, kerenga, hemû qeyfara, yanî hemû ji nas dike, yanî ez zanim kîjan kîjan e. Herî Xwedê. Maşallah ji Xwedê re guhê min dilabtin. Deqekî Piştik ava ketin. La çikî bilmê heme havriye keçî. Got ka nan nanê xwe min kire qeçî û qetik xwar û nexwar yadî û çû baz da. Deqekî ha e nahêle me bi nanê min dî gelekî sohr bê. Evê bû çikî qemirî. Bêhemdî min. Nefîse Budak dibêje li ser çava deqekê Nefîsa hemû mesajê min e YouTube zû diçin canim ez fêhm nakim niza çima. Dibêje yengeme sordum Şevval senin öğrendiğin bütün otları tanıyorum o otları unutma bunu. Erê canim wallah ben de yani ez wajibiyê bi rastî Ez dibêjime we hemû geyaz nas dikim. Heta ew kî bû ê pêle hem çûbûn deqekî. O erê erê ez jî ez jî ez jî xwedê ez jî. Erê walla ekmeklerim bi rastî xweş çêdibin. Benim çok tarif ekmek tariflerim var YouTube'da bakın. Heta esmer me bi me bi ardê esmer Pîde çêkiriye zanî ka li wê tarîfa meyzênin çiqa heqê ku bixwaze xwe bê ha ez nan naxwim ez qelew dibim ez za çi bixwedê kesek weke me mala me nan naxwê ku wilo bavêgan bûbûne 400 kîlo zanî em bi carekê em pîtza çêkiribûn min a Zekî digot ka nên bêne kurom got pîtza çêkirine dibêzê nên bêne ya Rabbî ca em maleke wilo ne bi rastî jî yanî hingî min nên dixwin. Gowlo ma û dibêjin îro nan ne saliqlî ye û pê kîloa digirin û em qelew dibin. Ya gowlo ba li welêt xwarinê welêt 80% nan bûn. Tabî hûn ê niha bêjin nanê hingî doxal bû, organîk bû, nû hemû ard ji malê bû, genim ji malê bû. Ew rast e. Wa çêdikirin, wa tenûra de çêdikir, wa distirhayê niha hazir in. Rast e, belkî tişt mişt dwa de ne, min ho nizanî. Ema em xwe nên dixwin ya. Wallah yanî bê nan bi xwedê min ho nizanî ser sifiriyê rûnê. Em kurd bi rastî wilo ne. A eyb e li cem me got werê mêvanekî te werê tu nên nedeynê. Ê vice ji ber wilo em bi xwe hij nên dikin, em nên dixwin ji wilo tarîfê ne ha vice ji ber wilo heke hûn bixwazin bêjin wela em kîloa digirin nanê carê ardê esmer bikirin ji xwe re halo bikine pîde çiqa xweş çê dibê. Yê kepek dibêjin yanî yê kelpik. Heke hûn nexwazin kîloa bigirin. Ma me nanê hûrkirî çêkiribû û yekê gotibû hemû kolostrate koltotrate nizanim yanî werhasil digo yanî nan digo nes ya mayê berê yê berê bi hezara feqîra bavê kalê me pîrkê me. Hemû li wî welatî 80% nanê hûrkirî xwarina. Yanî îro nanê hûrkirî bûya kolostrata niza çi ye yanî. Yanî xwedêkî ji ber wilo ez hij ez ji tiştê wilo tişk nakim ya ez hij tiştê wilo nakim. Ma me hero nanê hûrkirî xwariye qey tu qey tu ji salê carekê carekê tu çêkî. Yanî îro nî dibînin hûn dibêjin saliq saliq hûn hemû tişt yanî hûn dibê hemû nexweş in. Yê berê bîsta ji xarûfkekê divexwar, hemûa tepsikekê xwarin dixwar, hemûa legenekê de xwarin dixwar. Yek nexweş nediket. Îro hemû îro ya carê berê heyek dibû 20 salî bîle bi textorê dinana biyê dî hastuwa nediket. Îro zarokê 10 salî şev roj textorê hastuwa ne li yê dinana ne li yên zaçina. Ê bi navê Xwedê. Ê ji ber wilo wexta ku îdem ho dibînê em bêjin îşte tiştê berê saliqlîtir bûn yê berê çêtir bûn. Ji ber wilo ez tiştê wilo bawer nakim ku nan ne saliqlî bê û niza çi bê. Deqekî keçê nanê xwe ji bîr nekim. Heyat çê bû. Ah nanê me ev xweş çê bû. Zanî heyat çê bû. Hanû dibînim. Nanê me gelekî xweş çê bû. Deqekî. Û germa rebenî. Bila piçikî sar bibî. Bila sar bibî. Deqekî. Mala mala bavê min jî wilo bûn gelekî hijnê me hijnên dikir. Niha ji ciya min ew ji hê li welêt li gund süreklî nên çêdikin. Em maleke wilo bûn bi rastî me hijnê ne hinek hene ya li xwe nan hin dibê em nên naxwin û kîloa çêdike û bi xwedê neqence û niza çi ye û êm bê welah ma ji ku zanim yanî demekî Bence ne ji nêne hûn ji tişt nedî kîloya digirin dikine sukra nên de. Bence ne nane ya. Wallah yanî ji ber ku em hemû bi nên mezin bûne yanî yê welêt. Ma ku nan rast e wil qasî tehlîkelî bana. Yanî ka bifikirin ka na xweyî çi ji milet ê. Neqetî erê. Nefîse gelekî spas wela te desteka xwe ji min qut nake dibînim mesajê te gelek ji min re tên saet xweş re bî çok teşekkür ederim. Deqekî. Sultan ser çava canim. Tu bi xêratî tu ketiyê ku de tu winda bi weke çêt nema mesaja ji yaz dikê. Îş ne te hena xêrê îşallah tu bi silametî heme îşallah. Çiqas dûre qaş û lawî. Deka zwa bişûm. Deqekî. Me kundirê xwe vê cemê hilênin ji vê dê. Deka em bilinceke xwe jî çêkin vê ca. Erê wela çiqas em tê de ne? Çiqa çêbû saetek û 13 deqe tamam ê piçik ema şeş heft deqe dî em ê girin tamam ya YouTubeê. Ser çava dankê got ich schaue immer eure Video und like gelekî spas Sultan çavê te maç dikim ich küsse deine Auge gelekî spas. Canim can heneka dikim yanî îşallah tu bi silametî bê yanî ya dî gam nîne tiştek nabê. Erê wela saet xweş rebî. Tamam. Dekam vê bişon. Vê jî. Danê me pîvazin nanîna gerçey xweha Zekî li Bîlefeltê ye. Wê ji me re anîbûn. Zanê eynî tê bê qey tu yanî niha tê bê tu sêva dixwî. Yanî hingî şêrîn in min pîvaz îlk di heyata xwe de hê halo şêrîn û xweş nedîtine. Ez dibêjim eynî tu dibê qey tu sêva dixwî. Nî pîvaz tûj e normal de ema ev pîvaz ne wilo ne yê şîrîn in. Heyat in. Ev mala me gelekî nan, pîvaz, geya, tiştê wilo em gelekî hijwa dikin. Daxena hûn zanibin yanî em gelekî pir kêfa me tê ji va tişta re. Erê bi Xwedê. Deqekê deqekekê ser çava Silvesta tu bi xêr hatî gelekî spas. Herzlich willkommen. Deqekî ê ne deq. Ser çava. Gelekî spas ser çava. Em di caniyayna YouTubeê de ne îro me ji xwe re YouTube jî vekir. Bi rastî me got cana wilo ara sirav zû va em neketibine caniyayna YouTubeê de. Min xwest ku Umut ji me re YouTubeê jî vekê û ez ji xwe re dixwazim ku yê ku di YouTubeê de desteka xwe dine me. Axleb bi rastî min xwest ku ez wilo silavê xwe ji wan re bişînim û ez dank şin wilo. Erê wela. Deka deqekî. Hêkam hinek ma me xem nîne tiştek nabê. Em ê avna xwe germ kin ji birin em ê birinceke xwe jî niha çê û savarê çê dikim û mû do naxwî dibêjî te çima birinc çê nekiriye. Ema ê ji ber wilo ez fikirîm ber fasoliya re jî bi rastî birinc sankî xweştir e. Min got ez ê birincê çêkim. Ez û Umut duh çûbûna em çûbûna Marqawfê nom çûbûna Medya Marq em çûbûne Medya Marq yanî hûn dizanin sang îna reş bû gotinê de ama bi xwedê tiştek nebû zêde yanî tiştek bi serê min neket yanî hebû tiştin hebû nema milet girtibû wa te digot qey xela ye. Ya Rabbî yanî dinya piçekî ber piçikê çêzanê çima? Berê li gunda tê bîra we li gunda ê ku li gunda mezin bûyî zanê zarok bûm tê bîra min. Heyvê heyvê carekê yan di heyva carekê xelk diçû bajêr ji xwe re yan ça anîba şekirin anîba mîsal xwê anîba. Bi dolmîşa diçûn. Ema li vê dê em 24 saeta li qawifa ne, em tênin û tênin û tênin, bereket nîne, roja di meydanê tiştek nîne. Diva bê dîsa herê. Ema li welêt wî zemanî ha û nên ha bê tiştê wa ji malê bûn no bi Xwedê mesele ne ew bû. Erê tişt ji malê bûn teyar diçandin, erd diçandin, bacan diçandin, ji we re bêjim kuncî diçandin tê bîra min. Ev qat tişt jî ji malê bûn xebera we ya. Ama dîse jî bereket hebû mesela di heyva carekê diçûne sûkê tiştê xwe ji xwe re firax xirat danîn. Ama îro taro li sûkê ti tênê çavê min ho tişi nabî. Min ho diçê û tênê û diçê û tênê nîne roja di meyzênê bêbereket û tiştekî dî nîne. Bi navê Xwedê ama ka bê bi Xwedê li Avrupa bê newlo ya tabî ziyê welêt nizanim ez ziyê vir dibêjim. Tamam de ka li vir be deqekê de ez va tiştê xwe kontrolîrin bikim çekî tu jî tişt nabêje te vê min qurimî. Nî? Ja, die wollen alle mit dir reden. Ja, du musst aber mir helfen. Ich kann auch nicht so, meine Mund ist jetzt trocken. Da musst du Wasser trinken. Ja, da, ja, das ist mit Wasser nichts zu tun. Doch. Divê min qurimî bi navê Xwedê. Da, kann ich jetzt Reis damit schicken? Nee, ah, ja, ich weiß, ich mach Reis jetzt. Fafoka xwe derxim. Roj baş Ahmet Alî. Tê zelatê çêke tê tiştekê wo. Ich mach eine Salat auch û birinc. Ama cami yayına ma îşev bixiyê îda. Xeyir tu. Nefesî. Wallahî rast e ez. Ya bêjê çi? Li YouTube meyzê. Ez dixwazim guhê te bêhtir li YouTube bê. Çima? Hema. Sultan hat geschrieben, Ich küsse deine beide Hände. Gelekî spas qurban ich küsse deine Auge auch. Herzlichen Dank navê çiya? Ehe Sultan ser çava canim ich küsse deine Auge ser çava. Ser çava gelekî spas. De ka ne guhdarê şîrên ba tu çêke. Guhdar ba. Erê. Niha me çi digo? Dibêjê zat ma mal deine Mama ist sie ist die beste Seele. Wî qurban qur çavê te maç dikim. Gelekî spas. Saeta te xweş rebî tabî yê goyê qelbê wa paqij bê wilo dibêjî ema bi xwedê ez rastî dibêjim ya çunku tê bîram ez ez 16 salî bûm ji welêt derketime ema tiştê wir hemû di hafizan de ne mey tiştê bi zarokîtî di hafizan min ho de hemû qeyd dibin ji ber ku serê min ho vala ya ema niha tu dikê û nakê mesela tiştê niha ji bîra min çi îro tiştekî çê dikim roja dîs heft roja cara lê digerim. Ji ber ku serî tişi bûye qeyd nabê. Was gibt's Neues bei euch? Bêje bi Xwedê ji ber wilo yanî wilo ye bêbereketî niha heya tiştek wilo ne weke berê ya. Erê bi Xwedê însan ji hevdû re ne baş bûne, însan ji hevdû sar bûne. Yanî tu nema zanê însan ji miho însan ji hevdû diekisin. Wilo hesûdî heya. Erê wela Rebbê me neheslênê kesekî. Erê wela û Xwedê Teala ji cem xwe bidê me. Vê duayê bikin carê. Ya Rebbî tu ji cem xwe bidê me tu me neheslênê kesekî. Erê wela. Deqekê canim te got çi ez tên hingî şi'l ez nikarim hemû bixwînim. Hast du nur eine Sohn? Nein. Bêje. Ich hab drei Brüder, also sie hat drei Söhne. Du hat nix drei Bruder? Zwei Brüder. Bê mit mir drei. Bê tu birayê min in ez ji yê siyam sê ne tev de bêje. Was gibt's heute zum Essen? Birinc einmal û pişka fasoliya. Sehr lecker. Ez ê niha tev jî dim. Yekî got tu fasoliyê te nekelîne. Aslında düdüklü, düdüklüya me heye hûn dibêjinê beroşa deqpê ye çi ya? Ne? Was was was? Çi ya? Ez ê zê birincê çêkim. La sohr bivê binca me ez artıq mey hîle ketiye vî birincê gulli bîle nema xweş çêdibî. Xwedê. Tamam ber sohr bê birincê me dayma. Keine Mädchen leider wala keçik nînin. Ya canim. Wa Wohnzimmer. O ma ew keçik in, Xwedê te bihêlê. Nizanê çi dibêjê, ka xwê û tişte xwê jî xwê jî zal zal zbring in. Carê tewş neştexla. Hä? Tewş neştexla. Tewş çi? Das ist nicht meine Mädchen. Ya min e ama. Ya ama ya te bê ne ya min e. Ya navê çi ya? Carê min jî gelekî digot çima keçikê min nîn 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 nîn. Danke schön Silvester. Ema ez niha difikirim belkî ji xêra min re bû. Belkî jî Xwedê wilo Xwedê çêtir zanê ya. Belkî ji min re çêtir ji xêra min re wilo bû. Min ho nizanî. Allahs Pläne sind besser als unsere. Genau, deswegen also elhamdülillah yanî. Tabî min dixwest keçikê min hebin. Ama nebûn îşte carê li go li welêt qurkê wan nebana wilo eks davêtine pîrekê xwe digotin. Çi ye? Eks davêtine pîrekê xwe digot çima. Kurkê wê çi ye? Me destê te bû feqîrê. Hast du schon eine Bûk? Na wellahî ich hab keine Bûk. Wo bist find mir eine Bûk. Ji kî re? Ji te re. Nein. Na. Ben istemiyorum sana Warum? dedim. Niye istemiyorsun? Xelk bê xwe diyor yeke xwe pê nidê ben istemiyorum. Ich hab nicht mal Zeit für mich selbst und du sagst Frau. Belê belê tê mecbûr saytê jê re nê min tê. Nein. Tu musst aber. Yanî tu dixwazî ez bizewicim. Kavê haloka û gelekî li baniya feqîra me banî dibînin. Also willst du, dass ich heirate? Ja. Ich will und du musst immer auch Zeit für deine Frau auch Ja, haben. geht aber nicht. Da muss auch. Umuts Bûk sitzt bestimmt im Wohnzimmer. Erê Ja, wallah. die sind auch nicht verheiratet. No vêce carê lolê digo kurkê wa nebana ekis tavêtine pîrekê xwe çûn yek danîne serê digo çima kurê wê çî kir wema destê yê de bû destê xwedê de ya xwedê ji we razî zilam jî biçekî Ew anî einfach yeke dorf bidine min. Bê yeke dorf ji min re bên ya Rabbî. Wala em yeke dorf ji te re bên baş e Xwedê. Nee hab ich nicht. Wie viele Kinder hast du? Sie hat drei Kinder. Xwedê keçikeke salih û taza û ji Xwedê bitirs û bi edeb bixê nesîbê te Umudo û yê weke Mey min te. niha got ez naxwazim. Min tê xwazê tu dixwirê ga tu dilê xwe de dibê xwezî ji xwe re bênim da. Erê. Ich will keine Frau. Carê lolê digo go gênc mezin dibûn çikî dibûne weke te digo filan kesê hayê kê dixwazê digo yanî gênc bûye Anne ya. May. Bloß weil andere gesagt haben, heißt es nicht, dass ich auch sage. Wenn ich sage, ich will nicht, dann will ich nicht. Hela hela. Das musst du respektieren. Te digo vê yeke xwe ênim. Me kein Digi. Wê roja hate digo. Min Te negot. digo min yeke xwediye girt te digo ez ji ku zanim. He? Da hast du falsch verstanden. Allah Allah. Ê wela esil tu yî. Gerçekî ji xwe re xeriqiya tu bi xwe nizanî. Yanî vê kêlikê serê te yê reheta tiyekê bênê û barê te yê zêde bê û êmê te yê kêm bê. Ya wanê bi xwedêkî tu çi dibêjî? Ich verstehe nicht was du sagst. Aber so. Für dich ist das so, für mich aber nicht. Yanî ka ne wilo ye? Hûn bêjin ne wilo ye? Na ne wilo ye. Wilo ye, wilo ye. Yanî însan mesela niha an rojê te yî xweş niha ne. Yanî tişka te. Anne me ich glaube du willst einfach dass ich ausziehe. Ich will dich nicht so Damit ich mit meiner Frau zusammenlebe. Ha tu dixwazî yeke xwe bênê nav mala me? Nein. Jinik No no se tu jî naxwazî zanim. Nee Leben genießen heiraten kann man immer. Ja genau. Ich bin 22. Xebera wê ye. Wieso regst du dich so auf? Wen meinst du jetzt? Meine Mama? Bêje Ja, çi? die macht immer Stress. Ê na ez fêhm nakim çima qemera youtube li baniye. Das ist viel zu hoch. Warum ist so hoch? Û te xwê xiste birincanê. Ja, warum ich mich so aufrege? Weshalb Hast reg du ich xwê mich auf? xistiye? Xwê. Das pêxê şûn şûr e. Anî şûr e. Tahlê keliye birincanê min hekê got kelê çêkim. No no wela keliye. Erê tamam. Walla jin heyat e. Für euch, aber nicht für mich. Ya û qanceyê got xwazê baş xwar bênê me me destê girtiya. Az az kes ich kenn keinen der keinen Stress hat mit Frau. Was was was? Ich bin 22. Das ist aber so. Got tu jî bênê tu jî arasira. Yanî tiştine te yê neweke dilê bin yê wê yê neweke dilê te bin. Wilo ya. Annen kurmanc mı alman mı? He? Vê çi? Annen kurmanc mı alman mı? Ez kurmancim ci ez kurmancim ez kurmancim. Dilan. Dêjê me acaba? He? Em kurmanc in. Tam em kurmancê esîl in. Yê sixte hene û yê esîl hene. Tamam deka ez tiştekî digerhim ez nabînim. Ka derî dara? Pêşî derî Germ e, germ e vir. Nayn eme misar e, ka derî Anî dare. bi rastî germ Ez e. wî pev nakin û nî dibînin me dibê dinya bi di pîra me her duka jî pev nekin. Der Mesela ist noch nî ye. jung, lass ihn sein Leben genießen. Ja, die, die lässt mich mein Leben nicht genießen. Ez daim dibêjime te ez bê ne zewcetî niha Anî me immer du sagst A, dann sagst du B, dann sagst du A. Ich mach jetzt Spaß tu jî li hîncetekê yî hema got tu bixeydî. Ez naxeydim. Yanî diya min ho çi bêjê min ho ji min ho naentênê. Ya. Ya ji ber ku ez bi zarokîtî zewcî me ez naxwazim tu bi zarokîtî bizewcî. Çima? Hema. Ê die wollen nicht. Wer nicht will, der hat Pech gehabt. Ich will nicht kleine heiraten. Kleine Heirat? Ja. Ah nee, es gibt nicht den richtigen Zeitpunkt dafür. Ich möchte, dass du bisschen genießen deine Leben. Ja, genießen hat schon, also Leben auch wohl genießen nakim. Mirov ev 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 niha ji te re xweş e tu fêhm nakî. Ji te ev rok ev roj rokek ê bê jin ê bê rokek ku te jin anî tê bê ha xwezî bi wa rojê gêncîtiya min. Tu ser û dilê xwe yî tu herê ku dê tu çilo bikî ku te jin aniyê newlo bê ji te. Vê tu şev roke wê bikî. Fêhm nakî. Ich muss Arabisch sagen. Soll ich ez bi erebî bêjim? No no Xwedê siheneka dikim. Xwedê Teala yeke salih û helîm û bi edeb ser te ve jî û hevalê te ve yê weke te ve jî bikê Rebî. Û erê wela. Û na na yanî goxtê min ho hat min ho bizewcê qenc zewcandin jî çima yanî Ayla min ho çê bê zarokê min ho çê bin qenca. Kesekî min ho nîna ji ayla min ho pê ve da qene hûn zanibin pişta min ho ayla min ho ya. Tepkê min hemû yek tepkê min xuya nakî. Aso. Deqekê kalê. Ha hemûyî binûs. Erê nika ez ê hal bê ji te re hêlim. Ji ber ku ev min nabînin min ştoxin dikê wilo. Da. Mudo. Mey ha ew min nabînê xwe şiklo û qilpaxa çikam kanî. Ez dixwazim ev jî piçikî min bibînê. Xwarê. Ich will das nicht sehen. Erê ka bise. Nein ne wilo. Noch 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 piçekî dî. Wî serê mî de xuya nakê. No lo Xwedê weke berê bêle êgar. Tamam tamam me fêhm kir. Anni Baknata. Deine Mama sagt zu dir, sie wünscht sie, dass du dein Leben genießen sollst. Kapçakî hara links. Wî te pîvazê me hemû rijandin lo. Ka Pîvazê me hemû rijand. Anni me ez ê niha şan tekim. Kanin Niha kêra min ji dest min girt ka kêr. Anni Entschuldigung. Ji me birîn gin dikê. De ka nem qelpaxa xwe nedî. Guten Abend. Guten Abend, herzlichen Dank für eure Unterstützung. Gelekî spas, saeta xweş Rebî û ich finde meine Schick nicht. Allah. Îsal me tirşî çênekiriya bi Xwedê zanî ew me fêlin dike. Me îsal tirşî çênekir Umudo. Ê te çima çênekir? Wallah ji bêaqilî. Normal me çêkiriban aslında çiqayî xweş çêbê de aslında hê jî zêyê kelema çêkim bi Xwedê. Wê nû serî kelema Ez ê va roja yê gotin çêkim. Na ê va roja zê hingî kêfam tê ji yê kelem re ya. Ez 24 ka Simaqa welê te ya min bînê bi Xwedê çilo belîye ya bêhna wê oxma wê rengê belîye. Das ist bê ah bêhna. Bîhna Entabê jê tê ji Entabê û Ûsayê wa hatiya. Deqekî çavê min çû. Ev pîvaz şêrîn in ema gom ho hûr dikê tû jî. Erê bi Xwedê. Ev ev bê tu Û heyat çêbû. Çavê min çû. Kamey? Erê na. Rastî wê rojê em çûbûne pazarê, çiqa insana em nas kirin, saeta xweş re bî, zanî hemû hingî bi me ve man, digot Meyrem hingî em hêj te û vîdeoyê te dikin, saeta xweş re bî, gelekî spas. Çiqa kêfa min hat bi rastî golo destekê dine me û axleb jî miletê me kurmanc golo desteka xwe ji me qut nakin, saeta xweş re bî, ji min re yas dikin di Instagram de, dengê xwe dişiyênin, li min digerhin. Û erê wela ji Batmanê, ji ji Qonya, ji Antalya, ji Bodrumê, ji Mêrsînê gelekî ji me re û mesaj tên ji Nisêbînê. Erê wela ta dîrokeke min heye ji li Mêrdînê dînê heya Nisêbînê. Çiqa xweş e û dîroka min. Bi rastî min xwest ku ez vê dîroka xwe Wilo weke qilîbekî çêkim dayim deyme ser vîdeoyê xwe ema piçekî ya wilo problem hê hê wilo nebûwe qismet çênebû erê bi Xwedê ez piçekî xebitîm jî bi rastî got çêkim ema hê wilo nebûwe qismet yanî hê çênebûwe îşallah çê bê rokekê ez ji xwe re ji ber ku em muzîkê xelkê nikarin deynine ser vîdeoyê xwe telef tê ser vîdeoyê me êwe muxtar got wilo ya mê xwe ya xwe deynine serî. Ka dibêje çi? Dibêje Was kochst du heute Abend? Wir kochen heute Bohnen, Eintopf und Reis. Eintopf û birinc û zalata û me nan çêkir. Haben wir Pide gemacht. Kîjan bajarî jiyan dikin? Li ku em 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 ji welêt ji gundên Sêbînê ne û em li Elmanya di rexê Dortmund wan e. Deqekî. Erê bi Xwedê hewlo xweş bû bi rastî canliyayîneke xweş bû em ji xwe re zû ve bi rastî em neştexlî bûn me vîdyo ke halo çênekiribû saeta we xweş re bî û gelek gelek sipas saeta we geleka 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 xweş yê ku desteka xwe didê me û li me dimeyzênê û bi rastî jî çiqa kêfa min tê ku axleb jî Ich liebe ser çava gelek spas mînî dibêjê Ich liebe deine Video dibêjê ser çava canim gelekî spas. Erê wela. Na wê çê û ê çê û ê çê û ê. Subhanallah. Umut hê çûçka makay halo ji ku kêrî jinê tê. Keçê wela ku jina niyê yanî newlo bê da. Erê bi Xwedê wê jina xwe re newlo bê ya. Erê bi Xwedê. No Xwedê ya me ez heneka dikim ya Umut çiqa kurikekî Xwedê yî bistirênê bi rastî jî ez gelekî jê me xwe ez dayîm dua jê re dikim. Çiqa diya min ho dua ji min ho re bikê hûn zanibin riya min ho vekiriya. Dayê diya min ho dê bi dest kesekî nakevin. Erê Xwedê. Xwedê yeka bi edeb, salih, ez dayim vê duayê ji zarokê xwe re dikim. Dibê ya Rebbê min tu şîr helala, tu ji Xwedê bi tirsa rasta bênî. Çunku ku yeke neqen ji rasta min ho hat aîle hemû mehv dibê. Erê xwe em hemû bi rastî ji ehlê xwe zewcîne. Hîç xerîb neketine nav me de. Ji ber wilo Piçekî çilo ez bêjim yanî gelek me nas nakin wilo aslında em çiqa însan ne taze ne yanî. Em hemû ji ber ku ji xwediyê xwe zewcîne piçekî deqekê birinca xwe carekê dikim bîstim bîsken vasa. Î de xilas. Erê wela. Çavê min pirtî. Derdê dilê min gelekî ez nizanim ji ku dest pê kim wez nizanim ji ku dest pê kim Herên bêjin herên bêjin ax kulê dilê yê min dirêjin. Yek ji keça, yek ji kura, yek ji yekê dî betera. Herin bêjîn, herin bêjîn. Ax kulê dilê yê min dirêjîn. Asar me ku a bi me ra tu dibê evdar di hewya min a Asar me ku li pey min a tu dibê qetak ji rihê min a Herin bêjîn herin bêjîn ax kulê dilê yê min dirêjîn. Ne xweş bû bi rastî dîlokan xweş bû tevî çi ji min re li çepka din. Dîlokeke bi cana dibêjim xwedî got ji xwe re xwarinê çê dikim ji xwe re dîloka dibêjim. Îşallah we eciband bê. Erê bi xwedê îşallah yanî dîloka lê we çê bû bê. Cana dixwên di youtube qenala xwe de jî gelek cara ev dîlok gotiya. Erê bi xwedê. Saet xweş rebî gelekî spas. Îşallah we eciban bê dîloka min. Tirkî jî hene niha bê tirkî bêjê bê çima tu bi tirkî dibêjî. Tirkî nema dibêjî. Ya Rabbî. Erê bi Xwedê. Umut hatbane vê camê hêdî hêdî em normal saet bi pênca wextê şîvanî û şîv dixwin mala me yanî saet çiya pênc kêm tam 20 deqe ya. Bere ew 20 deqe jî herin saet bibê pênc û em digirin û em ê di xatira ji we xwazin û em ê şîva xwe jî î dixwin û pîdê me jî wa sar bûn xwedê pîdê me nanê me heyat çêbû ka hêde deqekekê Yê go yê go nû nû hatî deqe ez ez ê pîdê xwe jî niha şanî hatim. Deqekî heyat çêbûne nanê me. Zanî tê bê pembû pembû zanî çima min rûn xistiyê de ji ber got. Gom ho rûn tê nanê xwe da nerm çêdibî. Heta zanî carê ku nê û rûn nexinê de jî frîşkê zê çi ye lorik lorikê ne lorikê meygo sîrik navê ya çi ye frîşkê zê ya nanê min bînin çiqa xweş mê hevrîşma gelekî xweş çêbûwe nanê me têr quncî kiriye hûn dibînin ka ez piştayî jî şanî we dim piştayî jî halo çêbûye. Û berê jî halo çêbû. Hanê dibîn heyat çêbûwe. Hevrîş pambowe pambo ji ber ku min rûn xistiyê de. Erê bi Xwedê ew rûnê çêlek ser min hinek ew xiste nav hevîrê xwe de. Ku em ho bi zeytê çê dikê tema rûn ji zeytê xweştir e. Yanî Ez çiqa bi rastî hîç yaxê zêde naxime nanê xwe de. Ez rûn diximê de. Tenê wexta em ho gilokê xwe çêdikê em ho destê xwe bi zeyt dikê. Ema wekî dî ez rûn rûn min ho bixkê xweştir nanê min ho çêdibê. Ha hûnî dibînîn nanê me jî halo çêbû û nisa. Ema me hindik çêkiriya me ji xwe re dinan çimku ez naxwazim bixime bi zêde bûzlikê de. Halo çiqa dilê me çiyê me bêriyê kir em ji xwe re yekî dua çê dikin ji li malê. Ama wekî dê ez zêde çê nakim û naxime bûzlikê de. Kêfa min tê halo ji yê taze re gom du roja bixwin. Wî de dîsa sê çar heyva çê nakim du heyv sê heyve heta em bêriyê bikin. Gom bêriyê dikin dîsa ez çê dikim. Ya di cana serê min lêxê ya di tarîf ne min hebin ez bêzê çêkim. Ji ber wilo ka ez fasoliyê xwe jî min dixwest ez rûkim şanî we dim. Deqekekî ji ber ku yekê dua gotibû min gotibû min sankî fasoliyê te nekelîne. Dikozî şanî dim bê ma kelîne. Deqekî ema Umut hatibane arî kirbana. No heta Umut werî. Deqekê. Bila Umut werî nûka. Em ji xwe ştixilin heta Umut werî. Xwanê me xilas, zelata me xilas, nanê me xilas, birinca me serê gira, fasoliyê me xilas. Yanî me xwarina xwe heme xilas kir û hewa saet pênc a. Û dibêje bitte nicht mehr singen warum warum sagte ich bin nicht Singerin daran salbe ich bin Kocherin Kocherin Yekê gotiye bêje û yekê gotiye nebêje. Devê cemê tê biya kêkê. Ka bêje. Yanî niha yek bêje te neke yek bê bike tê çikê. Ez ê biya xwe kim îşte. Ya biya we her du ka jî nakim ji ber ku dibêje îrê Stimme ist nicht für singen dibêje. Ê çê dibêjim negotiye canim mîda nekiriye dengê min xweş bê nexweş bê. Ama di ber xwarinê xwe re cana jî ji xwe re dibêjim dîloka. Yanî ich bin aber keine Singerin. Verstehst du? Erê walla. Saet xweş e me dîsa jî danke schön für eure Kommentare aber yanî Nanê sêlê dibêjî xweş. Na sêla me heye aslında me rokekê ka me nanê sêlê jî wela çêkin. Me nanê sêlê çê nekiriye ez bê qey. Me şan borek çêkirine li ser sêlê. Me me gozleme çêkirine yani nanê biyax me çêkiriye. Ema me nanê sêlê me bê qey me çê nekiriye na di vîdeoyê xwe de. Bê qey. Me nanê sêlê çê nekiriye di vîdeoyê xwe de. Li guharê min talqê ya zima min. Hat Memo Baby bekommen? Du meintest Surprise kommt auf uns zu. Na, Habt ihr, die, habt ihr das Video bei Instagram nicht gesehen? Bijî Pazarcık'tan selamlar. Ser çava. Pazarcık sanırım Maraş oluyor. Kahramanmaraş. Ser çava canim û Min hes kir ku dîsa li wa da deprem çêdibe Xwedê Teala dîsa va felaketa şanî kesekî nedê Rebî û heta min helbestek yaz kiribû ser deprema wê salê ku ew felaketê li welêt çêbûn. Bi rastî jî çiqa em ber we ketin Xwedê Teala yê me em sebrê bidê we rehma Xwedê li yê ku çûn bê Rebî. Erê wela û ser çava can çok teşekkür ederim. Gelekî spas. Vê dê heta bi nava Pazarcikê. Tamam. Gelekî dibêjê ew Şirnex em em ne Şirnexî ne em ji gundên Sêbînê ne. Tabî Şirnex jî ew der jî wela me hemû qadir welatê me ye ya. Hema xem nîne em ji ku jî bin. Newlo yanî ew ew der hemû rixê me bû. Ama tabî mihol ku mezin bû bê bence ew der ji miho re xweş e. Anê. Ha? Te şişt? Xwedê canim ya ez niha vêca ez bele bêjim tiştin newne bîra min. Hemû însankî ne daqilê min de ye. Na min neştiye hê de zê şom. Hemû a hemû hemû axa. Erê bi Xwedê ema wilo bi rastî jî çiqa çiqa min şîîreke wilo mana wê hebû. Bi Xwedê min di şevekê de yaz kir. Şeva deprem çêbûyî roja dî min yaz kir û min xwend min kira Instagram û TikToka xwe de min di YouTube de jî xwendiye min di Instagramê de jî xêra xwe lê bihisênin ya Xwedê kî. Gelekî mana wê heye û erê wela min xwest ev bi şîîrê bênme zimên wê wê felaketê. Bi rastî jî wilo yanî çi felaketeke dirêj bû weke şîîra min gotî. Erê wela îşev lê me çiqa dibê yil donîmawa ez di wê şîîrê dixwênim. Bêtifaq wexta ku ew rowerê ez ê dîsa jî îşelah ku Xwedê bêherî ez ê xwênim. Tamam. Bila û çê bibê çikedî. Tamam okey. Arê bila hê biçikî. Tamam deka vê ca em negirin. Ne basa. Em ê girin basa. Em ê bê em ê bê birinca me û xwanê me jî çêbûn. He? Wa. Ê tamam ez dixwazim tu li vir bê ji ber ku îşnî me heye ez di ber re dixwazim herim werim. Okey? Tamam. Ez ê wa şom ez ê geyayê te şom tu were vir. Min şişt lê kir. Çi şiştin lê kir yadê divê piçekî av ser da avê berde serê piçikekî da ew axa wê hemû çik bit. Tira meymûnka xwe dibêjê min şişt kir çî welleh yaw ma evê çîn çilo dikin tev û qurma dixwin tev û yanî wa qurmê pîvaza bîle jê nakin ya wa ra ra rayê pîvaza wilo tavêjine devê xwe dixwin. Subhanallah. Heh. Tamam. Ev ev me ji xwe re çêkiriya hûn ya wî dibînin. Ev ya wî ya. Ji xwe re geya şiştiye û pîvazê xwe jî simaq kirina. Ev ya Umudo ye. Umut zelatê naxwe subhanallah. Weke Zekî Zekî jî wilo ye. Zilamê min jî wilo ye. Ew na zelat û ya min vêca min çiqam ho je ferqlî ye. Ez vêce go zelate nebê nizanim ser şîvê rûnim. Divê zelate hebê. Ez nikarim. Hey Xwedê. Anî em wilo je ferqlî ne da hûn zanibin. Yanî em hîç ne li gora serê hev in. Erê bi Xwedê. Çi çi canim. Eyşê ne ne diyon anlamadım valla canim. Min fêhm nekir niza dibêjê çi. Wallah me me mo feqîro yanî sebt û lehda ji ber ku dibetilê Xwedê me jî jê re nevekir bi rastî em derûkê bikin me nego ka bikeviyê de. Yanî Erê wallah. Ji ber ku gelek cara dibêjê ez dibetilim. Erê em jî bi xwedê em jî wilo wî rehetsiz nakin gelekî em bêjin feqîro wexta dibetilê çi dikê em jî çi nakin. Erê wala. Tamam ev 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 bila birincam hê hê 5 deqa diya dî de zê mirênim. Ama me qilkan hingî pehna û ew ocaxan piçûçka. Ja, genau. Warum bin ich nicht da? Wallah war so viel weit. War so viel weit û bi Xwedê çiqa min dixwest ez herim aslında ez jî einladen kiribûm ama min got dewa min got bi Xwedê ez nikarim qisûra min nemeyzênin û îşê zilamê min derket ji ber lo bi rastî min nexwest ku umûd jî îşê wî hebû mazê tenê û dûr e bi rastî nêzîkê bi erebê sê saet in dava mit Auto drei Stunden von hier û wela ji ber wilo em neçûn bi Xwedê. Dibêje annem seni çok seviyor, annenin ellerinden öpüyorum, gelekî spas, gelek silavê min ciya xwe ke saet xweş. Em ew Çi? Na na ne tişteke tamam okey. Erê erê. Erê bi Xwedê. Ya YouTube besa lo saetek û nîv zêde çêbû da qenet got te xistiyê ne gelek bê. He? Wê bexdûnisê xwe. Dibêje zê weke Metîn Acar ez ê wela bence weke wî çêtir e yanî piçekî Tamam. Mey, Ya Wenn man älter wird, Ja. fängt man an, Dinge zu mögen, die man als Kind nicht gegessen hat. Subhanallah ez jî wilo bûm. Carê bi zarokîtî hîletê min ji Bexdûnsê çû. Niha çiqa kêfa min tê ji Bexdûnsê re. Wallah mesela. Yanî ka vî bide Kinder naxwe. Memo hîletî ji geya diçû. Mesela. Nizane niha dixwê ne ne cem min team nedikirin. Pîvaz bîre min kiriba tiştekî digot çima tu dixiyê de. Em qufila Wie alt sind de. Ya ka vaka. Xwedê min sar e no. No Quran. Fünf Minuten. Mann. Wie alt sind deine Kinder? Ich bin 22, die anderen sind 30. Kahlê. Can, Canza, Canzaruk Heya Kalti. Bêje bi min re bêm sêne. Bêm sêne. Üç. Bêm sêne. Üç. Tamam. carekê YouTube bêne ser tiştê me. Min fasoliyê xwe germ kirin ji ber ku em ê niha şîv xwin. Mey birinca me çikî nêzîk e nêzîk e. Hêdî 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 hêdî. Fasoliyê me. Hilde hilde piçekî hilde kuro telefona. Anne. Û me navê çiya? Tamam tamam me nanê xwe jî zaten şanî we da. Erê bi Xwedê. Almanya Almanya'nın neresinde yaşıyorsunuz? Bê Dortmund'a yakınız. Dortmund'a yakınız. Smaqa welêt zanê rengê wê bîle beliye ya welêt e. Ez bi rastî bêjim ya kawf xweştir e. Ev îng yolo niza çilo ye. Tenekê xwe dikî yan teneka dikî? Rastî tenekê xwe dikî? Nein. Wî bi Xwedê? Xwedê. Rastî dibêjî? Erê. Niho zanî tu bi tema devê xwe naxwe nizanî. Yanî. Ya. Yanî. Annen güzel kadın kaç yaşında? Ya ben ez yaşê xwe normalde naxwazim ama belê anî sence çend salî me. Bi Xwedê meyzê ez di kîmlikê de normal 77 im. Yanî 77 77 doğumluyum ez. Ama ne wext ne yaşê minî rast e, yaşê minî ya 45 dir. Yanî ben 45 yaşındayım. Ya weke hineka zê xwe piçûçik im e. Çend ama bi rastî zê rastî bêjim wilo ya. Yani bêje 44 mi? 44 yok 45 canım 45 dedim ya şimdi. Çima serê min vir de hemê halo min xwe çiqa xweşik derdikevî. Tu dibînî? Tamam deka em ê bêjine tschüss em ê bê bi xatirê we. Dankeschön. Richtig ihm aus. Gelekî spas canım. Ihr könnt ihm aber auch bei Instagram schreiben. Bêjî çi? Umut alles gut für Memo. Gelekî spas saet xweş rebî erê wela. Memo jî aslında qenalayî heye ama nema feqîro zêde digihin ew Die haben auch nicht mehr so viel Zeit. Ya wa jinayî halekî ew dişixulin feqîra gêncin ne weke me ne ji hemû tiştî pîrekayî feqîrê hê tam yanî tam feqîrê nizanê ji ber wilo vê kêlikê yanî gelek ji we dipirsin dibêjin çima vîdeoya çênakin Memo ew ama îşallah rokekê ew jî vîdeoyê xwe dewam bikin yanî. Em dûr in ji hevdû ya gom ne dûr bana bi rastî jî gom ne dûr bana em î carî ji xwe re çine cem hev siq siq vîdeoya bi hevdû re çêkin ama ji ber ku dûr in em nikarin ne ew karin zêde werin ne em karin zêde herin erê bi Xwedê. Tamam Umut te were yadê. Dibêje Dîlan dibêje sen okusaydın avukat olacak kadınsın teyze dibêje. Ay can teşekkür ederim ama yani yok ya ben ya avukat ne valla ben kendimi bir avukattan yani hani kendimi şey etmeyeyim diye söylemiyorum. Hani kendimi övmek için söylemiyorum ama ben kendimi bir avukattan da avukat ne yapıyor ki? Ne ya seni savunuyor. Umut'un Yani babası Kurt mu? Aynen, evet. Bavê Umuto jî yekî wilo halo zerik e. Umuto Deutsche. li bavê xwe hatiye. Yekî halo bozî zer e. Annem gibisin, o da senin gibi savaşçı. Savaşçı. Savaşçı dibêjî ser çava canim. Ez çey burcu me ya. Gerçi ji wa burca murca fêhm nakim. Ama ne diyorlar ez meha hefta çêbûme. 77 meha hefta çêbûme. Ta rojê nabêjim ama meha hefta dibê çin ya we min nema tê bîra min. Aslan mıydı, sırtlan mıydı, valla akrep miydi? Ben öyle bir burca sahibim ama yani ama tabi valla tiştê wilo behor nakim zêde da. Ne, beyaz xora rûkim. Merhaba dibêjê Bêjê hevala Meyrem ne dibêjê merhaba hevala Meryem nasılsın iyi misin seni çok beğeniyorum. Ser çava canım. Teşekkür ederim. Beni seveni ben de seviyorum. Sağ olun, var olun. Hûn hemû weke xwe birayê min gelekî spas. Umut wê rûkîn ha şa xwana xwe şanî hen xwanayê min zanî çilo fasolya dixwî. Çilo fasolya? Tîr rûkê wê avê na nav avê hij avê nakî. Belê me Ya ku? zûwa weke şeban tenê qurû fasolya dirûkê. Saet pêş te de Me me me. Hewlê carê bi av ê ez jî pê de dixeydim. Ez bi carê bi av ji xwe re rûka, ez bi ji xwe re bi av rûka daqene nanê xwe meraqa wê de ki desmala min. Desmala spî gewrê. Zor. Mala min ne spî ya ema. Tu çima wilo wilo te nexweş kir û te bi tebiska xwe hîç nexweş çêkiriye. Ka bi çikekî goştî jev de ketiye me me. Me je me me jev de ke helisiye bûya boka. Tamam. De ka şanî wa jî da. Min bînin me goştî jev de ketiye. Da fasolî jî heyat çêbûna. Tamam. Ez hij va fasoliyê hûr dikim ya. Gelekî kêfa em tê ji vayê hûr re. Tamam we fasoliyê me dîtin we nanê me jî diye nanê xwe jî careke dî belkî yê gonî ketibina ketibina tiştê de. Me nan çêkiribû. Ham viya ekmek gemacht. Tam nanê xwe ji vê deqlê jî şanî hadin. Meyman biz ekmek yaptık. Ayn loqum gibi olmuş. Mûve weke liqûma nanê me maşila ji Xwedê re hewnî dibînin. Me di ber wa re çêkir çiqa xwe hemû kunciyê welêt in. Me kunciyê welêt lê kirine. Hûn dibînin pîdê me çiqa xweş çêbûwa. Tamam. Çiqa gerê me bûne kuncî kunciyê ev ku zanê çima min xweşik gerek piçikekî milo bi ser hevîrê xwe çi kiribana Diweşihin hevîr ve qenc nezelqîne. Çilo ya? Xwarin. Dang sehr sehr lecker. Wa saet bê Rabbî. Ama da gelek lecker. No no ne gelek e bi xwe têr ha. Deka hawlo afiyet bê Rabbî. Yê nebêje Rabbê min bidê wa jî. Amin. Tabî dibêjin biket zehmet bixwe ne'met bi rastî jî çiqa miho xebatkar bê miho bixebitê miho bikê wilqasî qismetê miho ferha wilqasî Xwedê Teala arî miho dikê wilqasî bi Xwedê em nasekinin Xwedê piyê me nakevê bin me da em ji xwe nebê li Elmanya ne heta êvara dirazihin Bi navê Xwedê ji ber wilo em li welêt jî wilo bûn, em vir jî wilo ne. Yanî hîç ferq nîne. Bi Xwedê tê bîra me em zarok bûn heta êvara milê me di bin çuwaleyê sergîna û qirşa û dek û av me av dikişa û yanî wilqasî em teebîn, em vir jî wilo ne. Ji ber wilo Yanî Umût jî bi rastî jî meyzêne ho çav dê û bavê xwe dikê ew jî bi rastî dikê yanî hîç saetayê xweş hem dixwênê hem mekteba xwe dixwênê hem arî min vîdyoya çê dikê yanî gelekî spas Umûdo ji te re jî û zarokê weke te re jî şabaşa. Ich hab drei Söhne mit Umut canım destê te maç dikin. Sê kurkê min in tevl û Umut ama. Ya ama Umut tenê arî min dikê. Erê wela. So, em ê girin. Erê adê haydi. Masa. Çi xweş bû Xwedê na canî yayîneke gelekî xweş bû îşallah hûn jî biecbênin û me ji xwe re biçekî cana ara sira wilo em dixwazin gelek dibêjine Meryem em dixwazin cana tu ji xwe re vîdyoyê got biştexlî jî tu çêkî. Saet xweş re bî we li me hisa we wextê xwe ji me re veqeta heqê xwe Danke helal an jeden, kin. der uns unterstützt. Erê wela Wir sehen emanetê uns die Xwedê Tage. bin re bî û Xwedê bi we re bê û eydê şeva Sag bênê bêje xweş. yek Meryem darf ich dich was fragen? Bêje bêje canim jiyan viyan na vîjan vîjan bêje canim. Te te beharatek bi ser bor ew çi bû? Kete qirka min da. Ay ez hê rehet nebûme. Te bêje keçê fragin ke mê çi ne mê girin. Xwedê xêr kê rebî. Zanê lîmon ji selatan kêma Mudo. Egal em ê girin. Erê erê de haydê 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 ser çava û emanetê Xwedê bin û Xwedê ji we razî bê û haydê bi xatirê we tev de Rebî. Haydê. Û bi xêra xwe desteka xwe bidine me qenalê me abone bin û erê wele li vîdeoyê me meyzênin û hê jî vîdeoyê gelekî xweş ji we re ên û haydê haydê emanetê Xwedê bin bay bay. Mut.